Temaşevanên hêja êvar baş bi navê Peyv TV û Çarpel Medya ez xêratinê bo teva dikim. Îşev ez ê program lê derbim. Hevalê me Mîrza Ker mixabin ne bi me re ye. Lê belê em ê karibin şûna wî bigirin û xelekeke baş bi her du mêvanên xwe yê ezîz re em ê karibin şevekê xweş bi hev re derbas bikin. Her wekî din jî xwişka me Newroz Bayran ew li backstagê yê wê alîkar bi me re da ku em karibin vê xelika xwe bi rengekî spehî şanê we bidin. Berê em dest pê bikin gelê camêra vîdeok me yê kurt heye em ê pêş we bikin paşre ez ê li we vegerim ez û her du mêvanên xwe. Temaşevan hêja carek din hûn bi xêr hatin. Silav û rêz bo we teva. Her du mêvanên me yê ezîz îro ro bi me re nin. Hêja siyasetmedar Şelal Geddo, Şelal Geddo û her wekî din jî mamoste Xurşîd Elîka lîkolênvan û aborînas. Berî em dest bi pirsê xwe bikin kurte gotinek heye ez dixwazim ji we re bêjim. Paşê jî ez her du mêvanên xwe yê ezîz bi we bidim nasîn da ku hûn baştir wan nas bikin û paşre em ê pirsê xwe ji her du mêvanan bikin û em ê têkevin siyaseta û rojeva rojava. Wek hûn dizanin gelî camêra di vê dema dawî de gelek mirovên me yî rewşenbîr, hunermend jiyana xwe ba jiyana xwe spartin banê gerdûn û koça dawî kirin cihê mixabiniyê bû bo miletê Kurd, bela serê miletê Kurd sax be. Vê dema dawî wek me got nivîskar û lîkolênvan Dilgeş Mir'î koça dawî kir. Her wekî dî jî berî di roja Salvegera yekemîn li ser şehîdbûna keça Kurd Jîna Emînî bû ya ku bi navê Mehsa dihat nasîn. Bi rastî jî medya cîhanî min şopand geleka li ser vê rojê rawestiyan û anîn bîra xwe ku keçek bi navê Jîna Emînî li Kurdistana Îranê an jî li Îranê şehîd ket û bû simbolek ji bo azadiya û tevgera serxwebûna ji bo jiyana ji bo mafê jinê li Îranê û li Kurdistanê. Her wekî dî jî me hunermendên hêja ê Kurd Beytûcan wî jî jiyana xwe ji dest da. Cihê mixabiniyê bû, hîn temenê wî biçûk bû lê mixabin xuya yê qedera wî wiha bû. Her wekî dî jî torevanê mezin Celal Zengebadî Ewî jî jiyana xwe ji dest da berî demekê. Ew jî xisaretek ji bo çand û toreya kurdî bû. Bi rastî mirovekî pir hêja bû. Gelek berhemên wî dewlemend di warê çand û toreyê de ji bo gelê kurd hişt. Her wekî dî jî em dizanin îro ro rewşa Kurdistanê bi gelemperî ne xweş e. Miletê me dîsa heta îro ro ev zêdî 100 salî di bin destê dagirkeran de ye. Û hîn jî em êş û azara ji destê wan dixwin wek bûyera ku dawî çêbû li Kerkûkê. Gerek bîrowên Partî Demokratî Kurdistanê vebûna lê mixabin wan erebên şêfwenî çar xortên me kuştin û bûn şehîd di ber em karim bêjin parastina parastina ala Kurdî bû parastina mafê Kurd li Kerkûkê bû. Her wekî dî jî hûn dizanin rewşa Rojavayê Rojavayê Kurdistan gelekî li her çar li her sî herêmê xwe. Jiyanek ne normal xwedî dibin, gef li wa tê kirin, rojane kuştin heye. Îro ro em ê bi her du mêvanên xwe yê ezîz heft xalê me henin em ê li ser biaxivin û em ê nerînê wa bistînin û em ê nerînê we jî ber bi çav bistînin dema ku pirsê we hebin em ê bînin ser ekranê û em ê ji her du mêvanan bipirsin. Lê belê dixwazim her du mêvanên xwe yê ezîz bidim nasîn. Mamoste Şelal Geddo ji xelkê me yê Rojavayê Kurdistanê ye. Rojavayê Kurdistanê sala 1967 ji dayik bûye bajarê Qamişlo. Xwendina wî di warê toreya torê de bû, beşê zimanê erebî ew jî li zanîngeha Helebê ez bawerim temam kiriye. Sala 1992. Wekî dê ji sala 1985 de têkilî tevgera siyasî Kurdî li Kurdistana Sûriya bûye û mirovekî çalak bû di warê siyasetê de heta vê dawiyê ana bûye sekretêrê Partiya Çep Çepa Demokrat a Kurdî li Sûrî. Her wekî dijî endamê komîta Komîta Giştî ya ENKS'ê ye. û endamê ragihandinê ya Koalîsyona Opozisyona a Niştimanî ya Sûrî bo xwe nûnerê ENKS'ê di wir de ye, di wê komîta ragihandinê de ye. Berê jî endamê komîta leşkerî bû ya Koalîsyona Niştimanî Sûrî. Ew di gelek li gel di gelek kongerên siyasî li dervî welat û li herêma Kurdistana Kurdistana Başûr amade bûye wek siyasetmedar wek nûner û di gel şanda koalîsyonê gelek cara serdana gelek paytextên cîhanî kiriye bûye berdevkê siyasî bo kêşa Kurdî. Her wekî dî jî di gelek korsên ragihandinê û diplomasiyetê jî beşdar bûye da ku baştir fêrî vê meselê di jiyana siyasî de bibe. Ana li Herêma Kurdistanê bi cih dibe û jiyana xwe li wir diqedîne wek siyasetmedarekî. Kek Şelal geg em tiştek kêm kiribe wê çaxê dikaribîne ziman dema ku dora te bê. Spas, na te zêde got te tiştek nehişt. Baş e. Mamosta Xurşîd Elîka ew jî mamostayekî hêja ye xelkê me yê Rojavayê Kurdistan û li Qamişlo ji dayik bûye sala 1981-ê. Xwedê xwe dinasîn an jî em wî dinasîn wek aborînas ji ber gelek di vî warî de pispor e Yani serborek wî mezin vî warî de heye ji ber ku xwendina xwe macistêr di warê aborî de ji zangoya an jî zanîngeha Helebê wergirtiye. Her wekî dî jî gelek care bûye mamoste di kolêca aboriyê de di camia an jî zangoya Feratê beşê Hisiça herêma herêma Kurdî. Yek jê an jî ew bûye kesê kesê ku komela komela aboriyên Kurd li Sûriya damezrandiye ew yekemîn bû di sala 2006 de ew ev hizir hat serê wî ku divê komelek me yê aborî yê Kurdê Sûrî jî çêbibe ew wî dirust kir. Gelek berhemên wî nivîsandî henin, gotarin, lêkolînin yê çandeyî nin, bibirîn yê aborîn û siyasî nin. Di gelek malpera de belav bûye. Her wekî dî jî çalakvan e di warê aboriyê de, yanî wek pisporekî di gelek saziyên civaka sivîl de kar kiriye û bûye mirovekî çalakvan. Her wekî dî jî endamê Komîta ya Aboriyê ye û Pêşxistinê ye bi nûnerê dewletê navnetewî a bo kêşa Sûrî bi seroktiya Geir Peterson, Geir Peterson yê ku ji eslê xwe Nerwîcî ye. Îro ro endamê û her wekî jî karê siyasî jî kar dike mamoste Xurşîd endamê Partiya Sosyal Demokrat li Elmanya ji 2017 îro ro li Elmanya jiyan dibe û berî wê jî endamê Partiya Yekîtî Kurdî li Sûrî bû 22 sala di wê partiyê de kar kir vê dema dawî dev ji berda. Her wekî dî jî dema xwe de hatibû girtin ji alî rejîma Sûrî di sala 2011. Kek Xorşîd hege min tiştekî derbarî jiyana te jî min kêm kiribe dikare lê zêde bike. Baş e temam. Îro ro problemek me yê maykê heye dengvedanê li me vedide em ê pêşmerin kîşê me û kek Xorşîd zor be. Lê em ê hewldanê bidin ku em kêmtirîn hevalên xwe yê me temaşe dikin em wan aciz nekin. Gelê camêra yê ku li me temaşe dikin em hêvîdar in ku hûn vê xelekê parve bikin. Bi rastî yê min dema min tune ku ez parve bikim. Ji ber ku xelk baş li me binerin bes ez ê yek deqe ji kerema were ez ê vê deynim ji bo xelkê me li me temaşe bikin û paşre em ê vegerin pirsên xwe ji her du mêvanên xwe yê ezîz re bikin. Wego me got gelê camêra ama tamam jalê min ve xelas bû ez bawerim. Ez ê karibim deynim ser malpera xwe û her du hevalên xwe yê ezîz Şelal û Xurşî jî muşareke bikim. Ji bo xelk li me binerin berî ku em dest bi xeleka xwe bikin. Belê ez ê bi lez û bez vê meseleyê biqedînim. Gerek hevalên me alîkar bin lê mixabin hemî jî îro ro ne bi me re nin. Ez ê karibim tena xwe jî vê meseleyê çareser bikim. Wek min got gelî camêrên ezîz ama yek deqe ez ê kek Şelal û Kek Xorşîd. Baş e berî bo em gelkî we aciz nekin gelî camêra em ê pirsa xwe ya yekem ji kerema xwe re Newroz Xan Tê wê pirsê deynê ber çavê min ser ekranê em karibin ji her du hevala Belê hevala me dibê problemek di kanalê de heye di ser Peyv TV dernakeve. Xem nake xwişka Newroz min danî ser malpera me ya nivîskar û rojnamevanan li wir ana belav dibe. Ez hêvîdar im hevalê me jî yê ku li me guhdar dikin me bişopînin û vê xelekê parve bikin da ku baş xelk lê binerin. Belê, Newroz Xan wa daniye. Gelî temaşevanan xala me ya yekem rewşa aborî li Rêveberiya Xweser an jî li Herêma Kurdistanê, Rojavayê Kurdistanê rewşa aborî çawa diqede û gazên xelkê ji biha bûnê. Wego em tev dizanin belkî we li ser medya jî şopand ku xelk protesto kirine mesela bihabûna vê dema dawî bihabûna mazotê û berî wê jî digotin gelek bihabûn di xwarinê de jî heye xelk bêkar in yanî astengî gelek heye jiyana xelkê bihabûn heye pere kêm in. Birçîbûnek heye, xelk hizir dike nema li wî li xaka xwe bimîne û koçber bibe. Ev hemî rewş kek Şelal ez ê berê xwe bidim te û pirsa yekê ji te bikim. Wek siyasetmedar çima çima rêveberiya xweser wiha kir yanî mazot biha kir. Îro em dizanin rast e rewşek cîhanî heye bihabûnek heye li hemî dinyayê bes ne gerek bû. Gerek divê dema nazik û tenik û xelk ji birçîbûna yanî dimirin. Îro vê mazot jî biha kir. Ji ber vê xelk lo li dijî wê derketin an na tişkî dî heye. Te çawa vê dixwînî vê dîmena ku bi me çê dibe? Baş e gelek spas ji bo te û ji bo mêvanê te bi rêz jî. Bi rastî eger mero bê temaşeyî dîroka Rêveberiya Xweser bike ji destpêka ku çêbûye heta roja îro. Mere dibîne ge ecindatê wê kurdî sûrî tune ne û her ecindatê wê sûrî jî tune ne. Diyar e di her miheteyekê de ge ev rêveberî ne ji xelkê wê deverê re îş dike û giringiya pêşkeftina wê xelkê û berdewamiya jiyana wê xelkê ji wan re ne muhim û ne giring e qet'en. Bo wê yekê xelk niha giyane heddekî Rojavayê Kurdistanê di baweriya me de mumkin e şibeh icmaek ji ser vê nirînê hebe Gi anhaka sînor diveke, sînorê Qamişlo ne bi ber û Kurdistana Iraqê de, bi ber û Nisêbînê de, bi ber û Tirkiya de, bi ber û wî welatê gi Erdogan lê hikûm dike gi xelkê wê deverê tev de di bin tesîr û dexta PYD'ê de slogana û şîarata berz dikin gi dijî wî welatî ne, dijî rejîma wî welatî ne. Lê ez lê belkî gi em hidûd du roja li wê derê gove bi mebera Serê Kaniyê ya a Qamişlo ya a deverek de mumkun e ew welat di wextekî qiyasî de vala bibe ji xelkê. Ev delîlekî mezin e gi Rêveberiya Xweser hayê wê ji jiyana xelkê tune, ne a aborî û ne a siyasî û ne a mirovî û ne ti yanî jî ha jî tiştekî wê xelkê tune û ecindatê wê beramber wê xelkê û pêşkeftina wa tune ne yanî. Ew xelkana tev de li ba wê îdarê Hemû wek dibê proje ne meşrû'ê şehîdbûnê ne, meşrû'ê ku bibin gerilla, meşrû'ê girajên çeka û sîleha gi xebatê bikin di ber îdeolojiya wê partiyê de. Ew îdeolojiya gi bi rastî miletê me heya niha û tev li tevgera wî siyasî jî ew îdeolojî fêm nekiriye. Yanî em nizanin bê nerînê way siyasî, daxwazê way siyasî çi ne, Çi dozê dikin ji Sûriya re wek welat, çi dozê dikin ji Kurdê Sûriya re, dawa mafê Kurd li Sûriya bi çi şêweyî dikin, çi dixwazin li wa devera bikin. Evana yanî bi rastî ji wextê ku bûne deselat heya niha tişta ku kirine bêtir xelk îtîhad kirine, bêtir berê xelkê danin revê, bêtir ew welat vala bûyî ji xelkê, ji birçînayê, heger ji nêzayê. Heger ji bêbaweriya xelkê ji ayinde, ji pêşerojê, ji musteqbel bo wisa tu dinere her yekî gin her rojavayê Kurdistanê dijî ew tiştek di bala xelkê tune planê wa her ew in wê çawa karibin ji welatê xwe baz din, wê çawa karibin xaka xaka bav û kalê xwe û mal û modanê xwe û milk û malê xwe bi cî bihêlin û karibin jiyana xwe û zarokê xwe biparêzin gi herin Ku dest wa keve di baweriya min de xelk texsîr nakin gi berê xwe didin revê. Ev isbat dike gi jiyana xelkê li wir weko cehnemê yê, weko cehîmê yê ku bi erebî tê gotin. Xelk ji bo wisa jî neçar bûne yanî em nerin her ji wextekî heta wextekî xwepêşandan çêdibe. Tev go ew rejîm, tev go ew deselata go li deverê an heka deselatdarê yanî Îdara zatî bi hesin û bi agir teamulê li gel xwepêşanderan dike û li gel xelkê dike, ji destpêka ku hatiye bi dest wê ketiye heta roja îro, lê tev li wilo jî xelk wextê ku birçî dibin û neçar dibin û bênan û av dibin, xelk radibin carik de berê xwe sênga tazî didin gula û texsîrî nakin kar dikin. Îro bi rastî xwepêşandanek hebû, ENKS'ê dawa kiribû û bi deha xelkê ew dawa wek dibêje telbiye kir û çûn derkeftin ser şeqamê û behsa mafê xwe kirin yanî. Mesela bihabûna qûdê dîzel wek bi erebî tê gotin protesto kirin ji ber ku ew bihabûna ku çêbûyê ew bihabûna wek dibê cinûnî bi erebî wê her tiştê dê gelekî biha bike û li aliyê di meaşatê xelkê her tune ne û firesê kar jî ji alemê re her peyda nabin. Bo vê yekê ême ez dibînim gi berê wê deverê bêtir li tiştên din e, mumkin e gi ev îdare bi vî şêweyê ha eger muraceeyeke emîq ji siyasetê xwe re neke wê xelkê di wecihê wê de biwestin û wê xwepêşandanên mezin çêbibin li wan devera teva ne li deverê kurdî tenê. Belê spas mamoste Şelal bi rastî te wilo dîmen anî ber çav. Lê ji kerema xwe re Xurşîd deng dibire pirsek dî wilo kurt ez ê ji kek ev encam da tiştê ew xwepêşandana ENKS'ê pêşa bîrowa dewletên navnetewî li Qamişlo. Xwepêşandanê îro encam da belê. Yani tuna me gihandin wir gotin rewşa Rojavayê Kurdistan nexweş e, rêveberiya xwe ser xweşik naşxule. Tiştekî nameyek dan danûstandinek çêbû. Her ev tiştê ku tu kerem dike di xîtabata de û di nivîsandinê de û di slogana de û di şiarata de û di wê nameyê de jî hemû hate nivîsandin û teslîmî UNê hat kirin. Û di baweriya min de wê ENKSê û xeyrî ENKSê jî wê di va çalakiya de berdewam bin Ji ber weke me berî anha ka ku rewşa xelkê roj bi roj ber û paş didire û te jî kerem kir di destpêkê di pêşgotinê de gi xelkê Sûriya, xelkê Rojavayê Kurdistanê bi taybetî berî û ber û bi birçîbûnê diçin. Yanî em tev dizanin gi ew deverê gi anha di destê îdara zatî de ne berê dinyayê tevî digo wextê deselatê gi gi ew selet xîza Sûriya bû. Ge ew rafinekî reîsî bû ji mîzaniya Sûriya re ew deverana, Heseke û Reqa û Dêrizor. Ew ê Sûriya tev bi xwedî dikir û bi newekî ji istiqrarê heta iradeyekî mezin. Tev got gendeliyek mezin hebû, fesadek mezin li gel rejêma Be'es hebû ji dehê sala heya niha. Lê xêratê wê deverê ge anha di bin destê PYD'ê de ye û di bin destê îdara zatî de ye, her besî fesada rejêma Be'es dikir û besî xelkê Sûriya jî dikir. 25 milyon kes jî jê bi nan û bi dan û bi av dibûn. Lê anhaka cizeke serê 30% ji wê ji Sûriya di destê vê îdarê de ye û ew xeyratana hemû di destê vê îdarê de ne. Lê em dibînin ku xelk birçî ne û tezî ne û xwas in û xelk her li bendî firsetekê ne, li bendî ewekê ne ku karibin ji wî welatî birevin. Bi deha Kurdê Sûrî û xelkê deverê bi giştî li rind dikevin behra de û bi riya de dimirin. Xelk berê xwe didin riya mirinê Gi ji wê jiyanê xelas bin, gi ji wê deselatê xelas bin, gi ji wê deverê xelas bin. Alem zane serê bi hezarê dolara xelk li zarokê xwe didin gi çawa karibin wa bigihînin Tirkiya. Belê. Ev go sloganê wa û îlama wa û rageyandinê wa 24 saeta berê wî miletî dide Tirkiya û dibêje Tirkiya ew ê gi dijminê Sûriyeyê, ew welatê gi Sûriya têk daye û ew a gi dijminê Kurdê Sûriyê. Lê anha her Kurdekî Sûrî zorbey xelk Kurdê Sûriya gi li wê derê li wê deverê dijîn bi hezarê dolara didin qaçaxçiya li zarokê xwe gi karibin wa bigînin nav bomba li ser hidûdê Sûriya û Tirkiya. Ew gencana ya li nav bomba tên kuştin ya dirin di behra de dixeniqin. Ji bo gi bes ji wa deverê gi dibin deselata PYD'ê de baz din û xelk zarokê xwe jê xelas kin. Evaya heqîqetikê dinya tev di dibîne, xelkê deverê tev di dibînin. Bi rastî divê ku hedek ji vê meselê re bê danîn û di baweriya min de wê Kurdê Sûriya û pêkhatiyê dî Sûriya jî wê her yanî vê meselê qebûl nakin û xelk wa anha hino hino radibin ser niga. Belê, gelekî spas Kak Şelal. Bi rastî ciyekî mixabiniyê ye û dîmenek trajîdî yanî xelk pê gelekî dêşe. Kek Xurşîd ez ê pirsa xwe bikim paş mayka xwe vek. Wek aborînas yanî çima wiha bûn? Wek Kek Şelal got yanî welatê me welatê Rojavayê Kurdistan genim tê de ye, petrol tê de ye, mal û mewdan tê de nin. Yanî ne ne mihtac bû ku ku ev bihabûn çê bibe, erê bihabûn cîhanê heye. Lê belê herêma me kare xwe biparêze. Ji alî va meselê wek bêjin qûtê rojane. Tu wek aborînas tu çawa vê dîmenê şerove dike, çima ev bihabûn û bihabûna rojane çê dibe? Kerem bik. Belê mamoste silav ji te re û ji guhdara re û ji mamoste Şela re. Bi rastî rewşa aborî li Sûrî bi tevayî di zehmetiyê de ye. Piştî ezma Sûrî, piştî krîza Sûrî rewşa aborî ro bi ro xera bû. Yanî berê dolarek Emrîkî bi 47 lêreyê Sûrî bû, îro dolarek Emrîkî teqrîben bi 14,000 lêreyê Sûrî ye. Wek dibêjin ew natic mehelî îcmalî ê Sûrî di sala 2010 de 60 milyar dolar bû îro daketî kêmî 15 milyar dolar. Benga navendî a Sûrî belkî zêdî 17 milyar dolar li cem wa hebû, 17 milyar dolar li cem wa hebû. Îro di sala 2016 Sindoq Neqd Dewlî Got, Benga navendî li Sûrî kêmî 600 melyon dolar li cem maye. Yanî ge ev 2016 de bû, yanî ana yekcar tişt li cem nemaye. Piştî ev zilzala çêbû jî di 2000 û taban Rojava perçak ji Sûriyê û teamula wê na jî bi lêreya Sûrî ye. Ji ber wilo divê em li ser Sûrî bi tevayî biştexilin, dor em ê bên ser Rojava. Piştî ev zilzala çêbû li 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 14 bajara bajarê biçûk li li aliyê Helebê û Tartus û wek dibê Idlibê û aliyê Laziqiyê belkî yanî xisara wê naş 8 milyar heta 11 milyar dolarê Emrîkî bû. Ev jî tade kir. Li Natic Mihellî Icmalî Sûrî hişt di sala 2022 de naticê wêna 3.5 daket. Di îsal jî de wê naticê Mihellî Icmalî 3.2 dakeve. Berê întaca neftê jî yanî rojane 385 hezar bermîlê neftê bû berî krîza Sûrî ana întaca neftê dibê ne zêdî 100 hezar bermîlê neftê ye. Di demkê de întaca neftê giya 850 hezar bermîlî wextê rejîmê ana yani piştî Daişê daket mentiqê 2014 gelek bîrê petrolê xera bûn, gelek bîr ji war paqijkirin divê biselihînin heta întac vegere gelek jê wek min got xera bûn ji ber wilo întaca neftê jî vegeriyayî divê ev giş wek dibê istismar tê çê bibe heta ke karibin belkî şirketek Amerîkî hatibû berî du sala jî cardî xweda alî got em nayên istismar nakin. Ev tiştê han giş û ev şerê çêbû û hemû tişt febrîkê li Helebê, li Şamê, li hemû derê va febrîka berê xwe da Şamê, berê xwe da berê xwe da Tirkî, berê xwe da Misrê febrîke jî sekinîn. Wextê kehrebe tune be, av tune be, xedema tune be û benzîn û mazot jî biha be ya tune be bi rastî rewşa aborî li Sûrî tevayî zehmet dibe û li cem rêveberiya xweser jî zehmet dibe. Li cem rêveberiyê yanî belkî belkî 133 4 hezar mozifê karmendê rêveberiyê hene ji xeyrî Qesed ew jî belkî 100 hezar heye 120 hezar yanî bi rastî gelek pere ji war lazim e. Li gor rêveberiyê par got muwazena rêveberiya xweser milyar û 100 milyon dolar bû. Îsal yanî li gor muwazena wê nî par yanî îsal tê xuyakirin çiqa muwazena wê hebe têrê nake bi îtîbar rewş zehmet e. Întac wek dibê întaca genim vegeriyayî teqrîben li gor dibêjin milyon û 100 hezar çewal hat. Berê întaca Sûrî tevayî digiya 4 milyon û tiştik 4 milyon û tiştik ton. Îro wextê întaca wek dibê muhafazat sellet el Sûriye Cezîrê û hawdora wêna wextê întaca wêna bûyî milyon û tidik incex têra xelkê li Rojava dijîn bike ji bo mûsim ya ji bo çandiniyê. Bi rastî gelek astengî hene întaca neftê jî kêm û rêveberî jî ev kesê li cem karmendê li cem kar dikin çi dike ana ev benzîna vê dawiyê zêde kir sera mazotê zêde kir rêveberiyê min nerîna min de wek rejîmê kir rejîmê jî berî fetrakê moçê karmendê xwe bilind kirin û çawa kir rabû benzîn biha kir û mazot biha kir û gelek tişt biha kirin ji bo ferqa wa pera derxe bide karmendê cem kar dikin. Ez bê rêveberî jî ew warîdatê wilo li cem tune ne nikar textiye bike rabû nerxê mazota hor û mazota wekî di û a sînaî bilind kir û tedî bandora wê na li ser xelkê zehmet bi raştî em vê biryara îdara mehruqata a îdara zatî rastî em rexne dikin em dibêjin divê jê vegere jî leno rewşa xelkê û astengiyê xelk tê de û xelkê li cem rêveberiyê heta ê kar dikin yanî ji 70 dolar heta 300 dolarî distînin kesê li cem rejîmê kar dikin belkî ji 20 dolara heta 30 dolarî distînin yanî rewşa her dua bi rastî zehmet e tê xwestin ji rêveberiyê ne bes dema wek divê mazot û benzînê wana bike divê alîkar bi cardî bêhtir bi nan re yanî nan ji xelkê re biemînîne yanî wek divê gelek silahê esasî wek zeytê wek rûn wek şekir vêna jî dehm bike rêveberî berê neft difrot diriya Kurdistana Iraqê diriya cîn dire vê dawiyê piştî mehkema Frensî uqubat danîn nehişt Kurdistana Iraqê diriya mîna cîhan re nefta xwe bifiroşe rêveberiyê jî di re hinek difrot belkî 50 hezar bermîl bû kêmtir bû zêdetir bû ew jî ana nema tê firotin yanî wek dibêjin warîdat perê tên ji rêveberiyê re kêmtir bûne ca ew jî digere divê va warîdata ji xwe ji cîkî dibîne ca ev mazota difiroşe benzîn difiroşe tiştê difiroşe dixwaze biha bike gi ferqê derxe û em şermezar dikin vî tiştî divê ji qirara xwe vegere û bikaribe piştgirtiya xelkê bigire îtîbar xelkê li wir mane giş li ser musaedatê însanî wek dibê xwe ava kirine ya tehwîlatê xaricî ev perê ji merovê war dirin ji Ewropa bi ji Amerîka bi ji Xelîc bi ji Herêma Kurdistanê bi xelk ser tehwîlat xaricî yên yanî gelek malbat hene gine 50 dolar 100 dolar ya euro ya 150 mehane jêr nare bi rastî rewşa we zehmet e û li gor mamoste Şelal got. Got milet wê giş bireve. Erê yanî ana belkî mamoste Şelal qewanînê li cû ê zanibê li cû ji bo çi çêbûye. Bes zanê ki tehdûdê Tirkî jî vek û miletê Tirkî giş birev û wê bê Sûrî. Tehdûdê Îranê jî vek û wê Îranê jî bê. Kurdistana Iraqê heta ana xelk ji herêma Kurdistanê tên û bi rê de tên kuştin û bi rê de dimirin û digihên vir. Yanî ji Iraqê tên, ji Efxanistan tên, ji hemû derê xelk dixwazin bên Ewropa. Ji Ewropa Şerqî xelk tên, Efrîqî giş tên. Yanî bi rastî yanî divê xelk xwe bi welatê xwe jî bi hinkî girêdin neyê gelkî wek dibê mecbûr bi gerek neyê. Naxemnak kek dengê te bibên Te wilo got bêguman yani ev îro roz li vir wek mamoste jî kar dikim wek carna tercüman jî kar dikim li vê welatê Norwêc kesê penaber tên ez em wan nas dikin em dibînin. Yani mesela Kurdistana Iraqê ev e gelek sal zêdî 7-8 sala yek jî nema nema tê. Yani ji Kurdistana Iraqê ji kerema te deng bige dora mudaxila xwe bik. Yani weke te li hemberî hev datînî Kurdistana Iraqê ew an jî Kurdistana Başûr û Kurdistana Sûriye an ya Rojava yani tu nikare tu nikare dêm ber hev. Xelkê me îro li Kurdistana Başûr cihê wa heye, karê wa heye, perê wa henin, baş xwedî dibin. Bes te tiştek anî holê yanî wexta mîzaniya ge poçêta rêveberiya xweser bi milyarek dolar bi milyar û nîvek dolar ez barim tişkî wiha te got pereyên min gelek in ji bo herêma me. Bêguman em dizanin yanî kesên ji hundirê Sûriyeyê jî derbasî herêma me bûnin. Dibêjin dora du milyon kes ereb ji dora Hemayê û Humsê û Helebê wa hatin Cezîrê. Ê wa jî pere bi xwe re anîn. Îro wa pere bi kar tînin. Yanî perê ku îro li Cezîrê em bê herêma me ya Cezîrê tenê bi kar tê û sismaratê ku çê dibin û perê we ku te jî kerem kiriye ku ji Ewropa xelk dişînin ji ehlê xwe re yani ez û te bi kêmaniyê bi kê em karin bêjin hermane em dişînin ji xelkê xwe yê hundirê welat ji bo xwedî bibin. Ev qa pere derbas dibin û mihtacî wê zêdebûna wê mazotê yê. Yani karin alternatîvên din cem wiha bin gerek wek mirovekî wek te aborînas li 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 nav rêberiya xweser hebe karibe va kara xweşik ber bi çav bisîne û ders bike û vekolîne û tedil millet neke. Ma ne wilo ye kek Xurşîd ka tu çi talîqê li ser vê gotinê? Belê mamoste wek te got vê rêveberî mewaridna iqtisadî dijxwar bibîne dikaribe dama xelkê bike ne mazotê bilind bike û bandora wî na ser xelkê zehmet bike û rewşa xelkê bi rastî rast in yanî ev hişt çi mewadê derbas dibin di meabira de rojava ev mewad giş biha bûne nanê siyahî doh 3500 lêreyê Sûrî bû 4500 lêreyê Sûrî îro li Amûdê seyare da derxistibûn ê li ser dorê ji bo mazota bi 2300 bikirin ew jî li ser dorê bûn û tune yanî bi rastî rewş zehmet e û divê rêveberî tişna de diriya quwat tehaluf dewlî re diriya hulefayê xwe re dikaribe tişkî bike ji milet re ew milet bêhtir li ser erda xwe bimîne û karibe bi keramet bijî. Yani em vî tiştî dixwazin a de te got ji bo li Nêrûcê belkî Kurdê Başûr nayên li Almanya hetana Kurdê Başûr tên belkî Yezîdî tenê di fetra çû de hetana bûye 100 milyon di Almanya tenê de. Yezîdî jî ew jî kesê Şingalê hatin ew jî ji ji Başûr in. 100 milyon gelek. Na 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 100,000 100,000 li vir hey na ne 100 milyon Almanya giş 84 milyon yani yani heta ana tên Kurdê Iraqê û bêhtirê Yezîdî erê rewşa wana ne wek berî du sala sê sala ye bes yani xelk gelek hatin û ana jî birê di xelk tên ji xwe li ciya digerin yani Kurdê Iraqê li vir em dibînin ez jî wek ez kar dikim ez jî di Di îdara belediyê de me ez wek dibê mozaf hikûmî. Baş gelekî spas kek Xurşîd. Me vegerin cem mamosta Gedo. Mamosta Gedo nakokîk di vê dema dawî di navbera NKS û em bêjin Encûmena Niştimanî Kurdî û PYD derket. Got PYD dibêje reklamê an jî ragihandina dike. Hinek partî xwe ji NKS'ê kişandinin. û li hember wê jî enekesê beyanek derxist an daxuyanek derxist got tişt ne rast e û ev tişt delaleteke an jî signaleke rêveberiya xweser bi ser nakeve dixwaze enekesê jî pîs bike bêvayê wela partî jê derketine. Gelo çîrok çi bû? Çawa ev mesele hat holê? Çîrok ez bê belkî tu partiya di dema borî de dev ji ENKSê bernedayî. Yanî pêkhatiye ENKSê hemû nava ENKSê de ne. Tişta ku hebû di civata dawî de mumkin e hinek guftûgo di navbera pêkhatiye ENKSê çêbûye. Partiyên ENKSê ne wek hevdû fikirîne belkî hinek îxtîlaf di nerîna de hebû di meselen tenzîmî de belkî di meselen di de em nizanim wê çi bû ev civatê ne hezir bûn bi îtîbar civat li Qamişlo çêbûbû û ême em li dervî welat in wek hûn tev zanin. Ew ê jî yanî hinekî rageyandina PYD meseleyek gewre kir û mezin kir. Lê wekî te kerem kir yanî ENKSê beyanek derxist û ev tişta ya hemî nefî kir û ez jî niha di xîlala televîzyona we re vê meseleyê nefî dikim ku tiştekî wisa di nava ENKSê çênebûye û tuna kokiyê ge ENKSê perçe bike yan partiyên ENKSê dûrî ENKSê kevin di nava pêkhatiyê ENKSê de tune û ENKSê yanî bi dengekî û bi rengekî û her bi nerînek hawbeş kar û barê xwe dike û di baweriya min de demê wê de berdewam be yanî û îro jî diyar bû li bajarê Qamişlo ku hemû partiya ENKSê dibê xwepêşandana ku dijî mumaresatê PYD dijî buhakirina sera dîzelê yanî nirxê dîzel ê mazotê ku hemû partiya ENKSê qiyadatê way pêşî tê di beşdar bûn di vê xwepêşandana goçê bû. ENKSê di baweriya min de bimîne cesedekî her yekgirt û di demê pêş de û her wê bimîne destkewtinek jî yanî miletê Kurd tevgera Kurdî Sûrî karîbû yekem car piştî şoreşa Sûriyê ku 2011 dest pê kir û her wiha di wê salê jî di meha 11 de sala 2012 wextê ku ENKSê hate çêkirin. Di cara yekê bû ku tevgera Kurdî li Kurdistana Sûriyê karîbû xwe bigihanda ser hev û karîbû biba yek. Partiyên sereke ê reîsî ê Kurdistana Sûriyê heta niha jî tev di di nava ENKSê de ne û hin partiyên din jî hene bi rastî anha ka dixwazin bên ku tev li ENKSê bibin. Ciya ji partiya yanî ji ehzabên siyasî gelek rêxrawê yanî ê mafê mirova û rêxrawê ê gênca û ê jinên Kurd û hemû fealiyatên din ê îctîmaî di nava ENKSê de cihê xwe dibînin. ENKSê Beramber PYD bi nerînê me temsîla cizekî, şerîheyek gelekî muhim ji miletê Kurd li Kurdistana Sûriyê dike û meşrû'ê ENKSê her meşrû'ekî qewmî û wetenî Sûrî ye. Yanî xelkê Sûriya tev zanin bê ENKSê dawa çi dike û xelkê Kurd jî li Kurdistana Sûriyê zanin bê ENKSê ji bo wa doza wê çi ye û dawa çi dike û wesailê xebata ENKSê çi ne. Bo vê yekê ême ez dibînim ge ayinde, musteqbel bêtir ji ENKSê re ye, ne ji Îdara Zatî re ye, ne ji PYDê re ye, ge şîaratin tobawî li nav Kurdê Sûrî berz dike, xelkê Kurd weke berî niha me got jê fêm nakin tênagihên bê dawa çi ji war dike, bê wê musteqbelê wa çawa bi gelo. Ev serê deh sala PYD bûye teqrîb nêzîka deh sala bûye hikûmet li Rojavayê Kurdistanê lê em dinerin ku nezîfek beşerî wekî berî niha me behs kir li Kurdistana Sûriya çêbûye û gelek dîrasat lîkolîner dibêjin girajeya xelkê Kurd li Sûriya daketî 50%. Gitibê muqarenê bike bi berî şoreşa Sûriya re. Yan bi berî ku Rêveberiya Xweser bibe deselatdar li wa devera berî gi rejêma Sûriya deverê Kurdî radestî Partiya PYDê bike. Ê baş e mamoste Şelal te tiştek anî holê dixwazim rexnekê ez jî bikim. Wek mirovekî Kurd temaşe dike li vê tevgera. Yanî te got ENKSê gelek partiyên baş tê de henin, rêxera û em bêjin komelên saziyên civaka sivîl tê de henin, yê jinan, yê gêncan. Baş e, bes karê we ne gelkî ew belûyê, ne ber bi çav e, li hemberî vê tiştê ku çê dibin li Rojavayê Kurdistan çima? Yani hinek lawazbûn di karê we jî de ye. Ez ê belkî karê ENKSê ji ber ku karekî sivîl e, karekî medenî ye, hinekî ne ber bi çav e di qerqe'a sîleh de. Anha rewşa Sûriyê yanî piştî ku şoreşa Sûriyê bû şoreşek çekdar, mixabin me'elesef û PYD sîleh derbasî deverê Kurdî jî kirin û hemû Sûriya bû agir, cê sivîla, cê xebata sivîl a medenî tê de kêm bû û li paş ket û nema hino hino. Yanî di nava sîleh de, di cebheyê şer de siyasetmedar û xelkê sivîl û mafê mirova wê herin çi bi ser xînin. Di baweriya wê de dengê tivingê anha ka li Sûriya bi giştî ji berî heft heyt sala heya niha di dengê tivingê û dengê topa ji dengê siyasetmedara û ji dengê nîviskara. Berztir e û bilindtir e. Lê xeyarê enekesî her ew xeyar bû gi şerê teslîha şoreşa Sûriya kir û ne bi vî xeyarî re bû. Û her ew bû yanî nuqteya xîlafê di navbera enekesê û di navbera hinek beşê opozisyona Sûriya de û heta niha jî ew xîlaf berdewam e. Enekesê û partiyên enekesê wek wan wa tev nas dikin û ji wexta ku yekemîn partî li Kurdistana Sûriya ava bû sala 1975 bahweriya Kurda bi şerê çekdarî nayê li Kurdistana Sûriyê û her bêtir meyalê şerê xebata sivîlî a medenî ne û Kurd tev dizanin li Sûriyê gi sîlehê way herî qewîn bêtir rageyandinê û bêtir siyasetê ne tiving in û ne fîşek in. Gelekî spas. Pirsa dawî di vê xelekê de kek Xurşîd ez ê ji te bikim. Ev nakokiya di navbera ENKSê em bêjin PYD û partiyên pêv girêdayî tehdê li vê ekonomiyê nake? Ekonomiya ku çê dibe îro li welat an jî na? Meselak siyasî meselak tehdê lê nabe. Her wekî dijî belê belê. Belê mamoste bi rastî gelek neqila min got jî li ser ragihandinê jî min got wextê ENKSê û rêveberiya xweser di warê siyasî de bi hev re nake, divê di warê xedemî de, di warê aborî de bi hev re bike, gi nehêle ev xelk koçber bibin, xwe li sînora xin, bi war alîkar bin. Yanî îro wek wek ENKSê Merakiz Dîrasat li cem tune ne, dezgehê wêna dezgehek jî tune. Ev komîtê Mamoste Şelal qala wê kirin komîtin hene di nav ENKSê di komîtê ehzaban e. Hinek hevalê xwe din ser hev dû dibe tu bo wa tu lava hinek hev ser hev dibe. Erê yanî ji bo ji bo ji bo dixuyakirin bi dezgeh yanî bê dezgeh çawa ne. Yanî îro wextê ENKSê nikare dezgeha çêke, nikare tişkî biqedimîn, nikare xedemata biqedimîn. Yanî mesela em ê bêjin ser menahica. Got menahic muedlec e. Xelkê ji wa xwest ino ka dama me bikin em ê menahic nadaxin sefa yekê heta cam'a û bidin Umemul Mutehîda, bidin rêveberiyê bê va ev tişt cahiz e. ENKSê tişta wek dibê rexne dike bê tişkî biqedimîn. Yanî xelkê da xelkê davê ser enternet va me beyana xwe derxist Ev tişt wilo nabe. Îro îro rewşa rewşa Sûriyê hatî guhertin. Heta ana ENKSê û partiyê wêna karê wana du wa mekatibê wa jî di wek karê berî 2010 e. Tiştek nêhil cem wa tune. Îdilmera çêdikin, wê niza çi çêkin. Ev tiştin yanî ev tiştin kevin in divê divê bifikirin di mêjiyê çawa welatekî ava bikin, çawa karibin vê rêveberiyê pêş xînin, rêveberîkê mestir çêkin, hukmik zatî çêkin, federalîkê çêkin. Beyankê derdixin ana em ê minerin li sûretê partiyê ENKSê neşir dikin we nefter li mekatiba yanî giş xelkê di ser 50 salî re ne ser 60 salî re ne cîlê neh lazim e ka xort xort li dora wa tune ne îro li ew xwe pêşendana han cî min a al Qamişlo çêbû yanî cîlê xorta ê kêmî çilî kanî li ku ne yanî divê ENKSê karibe xelkê îca ev tiştê han mamoste wê înîkas bibe li ser rewşa aborî wextê Wextê ENKSê û rêveberî bi hev re di va tişta karibe bi hev re kar bike, bi rastî wê rewşa xelkê çêtir bibe. Yanî ana me bêjin muesesa kahreba ge 50 muhendis tê de ye û û û û 5000 amil, wextê ENKSê jî 500 muhendis şandiba hevalê wa, dostê wa û emalin li aliyê wa jî hebana, wê bêhtir karîbana, rexne kiribana, wê pêş xistana. Ti bi rêveberiya xwe xweser wê derfetê dide va kesê ENKSê. Mamoste, Derfetê bide nede divê tu têkevî nav û tu kar bike û tu bixeyrîn tişta. Dilbendî vî tiştî bi îro îro rêveberî piştî 100,000 132,000 mozifê çêbûyî îro ez herim ez ji Elmanya vegerim ez bê ka cîkî bidin min wel neftarit wê bê tilku bûya bû ev deh sal. Yanî divê xelk têkevin tişta xelk têkevin tişta kar bikin ya cî ji war namîne bi rastî. Tê bîra min min ji dostin xwe digot hûn feqîr in ji xwe têkevin rêveberiyê ji xwe hema hûn meaşkî bistîn ma berê em li cem rejîmê jî me kar dikir. Behsî bûn me meaş jê distend. Li cem rêveberiyê jî kurd in meaş bistînin. Digot na hinkan kesê ji me re gotî bisekinin heta em wa bigihên çareserîk siyasî dûr em ê we bozifînin. Yani ev siyasê siyasetmedarê ENKSê tehdê xelkê dikin gi xelkê feqîr dihêlin nahêlin tevlî va tişta bibin tê bîra em xelkê berê 2300 hezar dolar dida rejîma Sûrî gi karibin yani 2000 û ya 3000 dolar da rejîmê gi karibin ji xwe wezîfakê karkê bibînin di cîkî de îro kar heye bere xelk kar bikin û bitewirînin Yani ez te ez te mîsalkê bêjim ez par çûm Qamişlo mehkê mam pêrar çûm meh û deh roja mam. Yani. Beledîk li gundkî dostin min tê de ne, min ji wan got rewş çawa ye? Got erê carê ê kadro dibê wilo bikin wilo bikin. Got em 70 sedî 80 sedî wek xwe dikin ji bo xidmeta Kurdê Rojava em ku em bera bîsta sihî wek wî nabikin. Carê ji me bê jî em wek wî nakin. Yanî divê mero têke bi hemû derê û mero guhertinê çêke. Guhertin ji ber xwe bi nayê. Belê kek Xurşîd vê li vê komentarê biner. Taban silav û rêz bo kek bavê Şahîn Ebû Şahîn Hesen Doskî me yê ezîzî îro ev li Hesîça dimîne û hertim jî rexna îdara zatî dike ji ber bi çavê xwe dibîne. Dibêje wek got te dixwîne bi erebî dibê ev mesela îdara zatî dê deng deng bikir ji kerema xwe re bo ez bixwînim. Dibêje yanî xuyayê dibêje em di tecrüba gelekî spesiyal ferîdin taybet in lê belê xelk divê jiyana xwe yî zehmet bê av û bê kehrebe û bê nan û bê gaz û bê medrese û bê nexweşxane hemikî derbas kin li ser hesabê xwe û kerameta xwe. Dibe insan انها مفقودة نهائيا. Dibe insan xuya la tesel anha mefqude insaniye. Mefqude nihaiyen. Yani mesela kerametê li cem insan nemayê li wir ji ber hemû tişt tune ye. Wexta tune be kar kar gelek tiştê xerab jî bibe. Belê mamoste ebtar e yanî bi rastî zehmet e. Em em dixwazin yanî hemû tişt xelkê re bê eminandin yanî mero aciz dibe yanî û tê xwestin ev mesûliya rêveberî wextê xwe dike rêveberiya milet Li Rojava divê ev rêveberî tişta ji xelkê re biemnîne. Nan be, av be, kehrebe be, mazot be, banzîn be, nexweşxane bin jê tê xwestin û em rexne dikin û em hertim dijînin divê divê va tişta biemnîne. Bi rastî xelk zehmetiyê de ne. Wek yanî gelek xelk dixwazin bên Ewropa jî hîna û wek dibê riya digerin bes yanî mero çawa bike yanî milet giş derkeve jî zehmet e. Çareserkirin gelekî spas Xurşîd. Em ê xala xwe ya dua ve 47 deqîqe em ser xala yekê yanî bi rastî babetek gelekî giring e û divê em ser rawestin û bi rengekî firehtir jî û yanî heqayiqa bînin holê û bidin xuyakirin xasan temaşevanên me piraniyê wa xelkê me yê Kurdê Bakur in. Kurdê Bakur vê rewşê nizanin. Wexta zanibin nav rêveberiya xweser ya ku xelkê wa serê wa sûn dixwin ev kêmasî jî cem wa peyda dibin. Belê şerê di navbera eşîrên Ereba û Hesedê gihaye çi radeyê an çi encamê? Kek Gedo ez ê vê pirsê ji te bikim. Kerem bike. Te çawa ev dîmen dît ew şerê ku çêbû? Hin xelk dibêjin heta ane jî ev ew şer ranewestiyayê. Mesele ne mesela çend kesa bû. Mesela ev ereb nema dixwazin ku rêveberiya xweser hukm li wa bike, dixwazin kesên serbixwe bin. Gelo tu jî wek min dixwîne an wek xelkê dixwîne an na? Nerînek te dê heye derbarê ev şerê ku çêbû û dibêjin heta ne jî berdewam lê belê ew ragihandin kêm bûye. Belkî xwendina min nêzîkî a cenabê te be. Ez dibînim eslan karê PYD'ê li wa devera tune. Û karê Kurda li wa devera tune yanî. Xelat e ku Kurd herin deselat bin li Dêrizorê û li Reqayê. Ew welat welatê Ereban e û ew Ereb di gerek di baweriya min de pêwîstî heye ge ew îdara xwe bi xwe bikin yanî. Ne îşê Kurda ye ge herin li wê derê xelkê bi rê ve bibin îşê wan e. Ev mumaresatê PYD'ê ku li wa devera jî dikin serê çend sala heya niha Dibi sedema dijminayîkê, dibi sebeba gelacîkê, dibi sebeba fitneyekê, dibi sebeba hinek îhtîqan di navbera Kurd û Ereb de wek em zanin. Û raya giştî tev zane ge heleqa hinekî zeîf di deverê de di menteqê de bêtir Kurd in. Û ji mesleha Kurdayê Biratî di navbera Kurda û Ereba de û di navbera Kurda û hemû pêkhatiyê din ê Sûrî de bêtir kûr û dûr bibe. Ev mumaresatê ku PYD li wa devera jî kiriye yanî ji serê çend sala heya niha diyar dibe her ji demekê di navbera demekê û demekê de îhtîqanek li ba Ereba çêbûye li ser PYD'ê bi taybetî û li ser Kurda bi giştî. Û ev mesele ku wisa bimîne gi PYD muracea mumaresatê xwe û siyasetê xwe gilwa divera dike bi serê wê xelkê, di bahweriya min de wê musteqbel ne ji mesleha Kurda be û wê Kurd di vî rîhanî de weko milet, weko di hemû rîhanatê de dixesirîne wê divê jî xesaretek gilkî mezin bikin û wê tedhiyatên gilkî mezin. Mumkin e bên danîn. Tecrûba Kurda heye di vê meydanê de di 2004 de û berî 2000 û piştî 2004 jî gi meselê Kurd û Ereb li Cezîrê û li deverê gi ew mesele tê pê lîstin yanî berê îhtîqanatin dîrokî hene berê yanî meselê şovînî û unsurî di nav hinek eşairê Ereb de rejêma Sûriyê baş ew hazir kirine gi dijî Kurda bin ji dehê sala di her wisa perwerde bûne. Di baweriya min de îdara zatî gerek ser vî melefî şixulî ba. Eger bercewendiyê Kurdê Sûrî û ayindê Kurdê Sûrî jê re muhim ba, gerek ev mesele nehişta. Ev mesele bêtir ev meşair, ev meseleyê unsurî li ba wa eşaira gi rejêma Sûriya bêtir gur kiribûn, ewan karîba hino hino siviktir kiriba. Lê li kotayî di baweriya min de wê PYD û îdara zatî deselata wê li wa devera her wê nemîne bi şiklekî daîmî û her xelkê wê deverê jî wekî berî an hate kerem kir te got hinek kes dibêjin û hinek kanalê regeyandin dibêjin her ew tişt di dilê xelkê dimaye û deselatê îdara zatî li wa devera hino hino wê kotayî pê bînin. Ez dibînim ku PYD îşê wê carek din ez dubare dikim û karê wê li wan devera her tine tev ku ev şerê ku çêbû li gundê Dora Dêrizorê Rûda her di nav mukewînatê Qesedê de bû yanî ew şer xelkê ku şer kirin û ê ku çirûska agir destpêkê ji wa dest pê kir ew bi xwe jî mukewînatê Qesedê bûn û xwe jî çekdarê Qesedê bûn. Lê Qesedê jî gerek ji va tişta Sûdê bigirin û sûdê bibînin lê mixabin weke me got yanî mesela musteqbelê deverê û musteqbelê miletê Kurd û musteqbela pêkhatiyê deverê hemî ji PYD re diyar e nîhaîyen giringiya wê tune ew îdeolojiyek wê ne waqîehî ne waqiî heye pê dixwaze xelkê bi qenaet bike lê ez dibînim heya niha kesek pê qanî nebûye bi wê îdeolojiyê bi wê siyasetê ne Kurd û ne Ereb û ne xeyrî wa li wan deverê gilê deselatdar e. Gelekî spas kak Şelal. Em ê xêratinê bi hemî kesê ku li me temaşe dikin û ji mir nivîsînin xwişka Fatma, weke me got bavê Şahîn Hesen, jinên Kurd, xwişka Yisra Zubêr, Yelmaz Gulsen, Gulseren, Sedîq Şernexî hevalê hêja û Çinar Mûsa hevala hêja. Kek Xurşîd yanî hin dibêjin na mesele ne siyasî bû gelkî mesele aborî bû. Ew erebên herêmê dixwazin ew meseleyê xwe yî aborî bi destê xwe pêk bînin. Ji ber vê hawî ev şer li dar xistin. Ti nerîna te û xwendina te ji wî şerê got çêbû çi mesele bû? Kerem bike. Belê mamoste, bi rastî aborî aboriya wê mentiqê yanî gelek cî jê heta rêveberiyê bîrin jî dane eşairna û tiştayî wana yanî ew razî kirine ji vê alî de bes ino ew dixwazin bêhtir yanî belkî tişta bêhtir dixwazin neftê diheribînin ji rejîmê re di riya di riya çemê Feratê re ew nuqta hanê nêzîkî Ebû Kemal wana ye Ew gundê zibiyan wana med'ûm in ji Îranê, Îranê sîlah da wa, da'm da wana, ino ana wa sînorê Iraqê û Iraqê û Sûrî dixwazin haciz ismintî wek dibêjin wê bi çemento çêkin wekê Rojava serxet û binxet yanî ev tiştê han Îranê dî zehmet e Hizbullah dî zehmet e yanî rabû ev kes dehf dan em vê rêveberiyê qebûl nakin û va tişta qebûl nakin û ev kesê ew ê ew ê ew ê الهفل ew ê eskerî reviya û gelek tadil xelkê jî dikirin û ne baş bû bes êm ez dibînim yani û mesela şerq el furat ya mentiqa rojava em yani qesed mecbûr gişî rêşkê ji bo xelayê Daeş û hemû tiştî heta çemê Feratê divê tehdîd jêr tune be ji mentiqa wê re ji xelkê wê re xelkê tê dijîn yani ne mentiqe te heta Şedadê îstîlam bike û piş wêna giş giş xelkê Daişî bin û ê riyê bin û hicûm û hicûmî bajara bikin û hicûmî gunda bikin her ro hicûmî basa û trêna bikin basa û keymona bikin hicûmî hicûmî wek dibê bîdaeta tê mentiqê divê mentiqe bê rêjkirin divê mentiqe bê zebitandin Yani siwa xelkê tê de Ereb û Kurd tişkî bi hev re çêkin, yani Kurd dema wana bikin ge Ereb wek dibê ew imkanatê wa tune bin karibin wa hemû tiştî dam bikin ge muesesata çêkin, karibin xwe ser nigê xwe bigirin û ez dibêjim exlebiyet wê mentiqê de jî ew in û nisba Ereba jî belkî di muesesatê îdarê de gelkî gelkî pir in û hemû tişt digihê wa û meaşê wana digihê wa. Gelka ji wana got ev ê ev ê rabûn got yaxî hûn çi dixwazin got. Goma tê milyon û 100 hezar ya 2 milyona bidime maaşê me heta ez dijî rêveberiyê rabim yanî rêveberî maaşê di xelkê û imtiyazatê diyan xelkê wir nehin dikin ji ber wilo ez dibînim ino weda sekiniye û xelkê hatin girtin Mazlûm Ebdê got eşaira jî kesê me girtî em ê wana berdin ser çava bes divê ev tişt nekerire û carek di çênebe û çi ji wer lazim bijî ser çava ez dibînim ino di dema çû de ino heta Esed karîbû gavkê baş bavêje di mantiqê de li canê eşaira çêkirin. Eşair giş li hevdû rûdinên hertim ji bo silm el ehlî ez bê di vê alî de gavik baş avêt. Yani ana em ê bêjin en kesê ta ti li canê ehlî çêkirin kesî rûnişt de ev 10 salê çû de ji bo herb ehliyê çênebe ji bo tişt çênebe heta vî alî jî de yani tiştin çênebûn te dî mero rastî me vir biştexlim em ji Qamişlo em wek gişî zanin. Xurşîd ka Xurşîd ene kesî neketî nav herêmên Ereba heta biva komîta çê. Mane ma hertey ne heremkî Erebî منطقة Qamişlo de ye. Gundê aliyê Tirhemîsê wana man منطقة giş mutedaxilin. Aliyê binya Tirbê Spiyê wana giş gundê Ereban ma em di nav hev de ne ma şemer ne di nav rêveberiyê de ye. Gundê me wana di nav hev de. Rast e mesela wexta bibe eskerî mesela gelektir barê PYD ve an jî rêveberiya xweser dire an jî HSD hêzên demokratîk Sûriyê. Erê berê dibê duwarê aborî divê bi hev re bikin wextê duwarê siyasî nakin duwarê silm el ehlî dijî û eşaira jî de bi hev re bikin tiştek baş e. Baş e. Kurdistanê de. Ke Xurşîd ez ê dengê te bigirim. Ez ê vê pirsê di nav gotinê te te got Îran û dehfîne Îran û Hizbullah va Ereba dehfîne li gol dijî Hesedê derkeve hêzên demokratîk Sûriyê. Bes em dizanin yani elaqeta di navbera Îranê an jî yani komikê bi Îranê girêdayî û Qesedê de gelekî xurt e. Yani çawa wê wê wekî di bin masê de em hemî dizanin yani çawa Qesedê bi rejîmê jî taawunê dike û bi Îranê jî taawunê dike û bi Rûsya taawunê dike. Wê çawa neyro ro dijî wê derkevin va Ereba tehrîd bikin. Yani hinkî wilo nakin. Kerem bike. Belê mamosta, Emrîkî îro qesed silahê xwe ji Amerîka distîne. Emrîkî wa diwecehînin mesulînê eskerî Emrîkî, teyarê Emrîkî li pêşiyên dibê wilo bik, wilo bik, wilo bik. Yani divê wilo bike. Exlebiyê va tişta belkî êrîşî wiyalî çemê Feratê nake, aliyê xerbî li Furat. Bes şerq li Furat mecbûr e çi jêr bê gotin dama silah jêr heye divê vî tiştî pêk bîne. Biz heval Sedîq Şirnexî gotinekê dibêje nizanim çima qezdayî divê rêveberî divê wek dirûzê Swêde bifikirin em yana bên ser vê xalê. Baş spas gelekî ke Xurşîd me herin xala siya ji bo dema me jî têra me bike li gor xalê li cem me. Xala siya ji kerema te re xwişka Newroz. Xwepêşandanên li bajarên Swêde û Idlibê û bandora wan li seranserî Sûriye û Rojavayê Kurdistan. Kek Gedo ez ê vê pirsê ji te bikim. Yani gelo ev xwepêşandan yani me vegelîn rojê berê dema şoreşa Sûrî dest pê kir 2011 an jî na planek dê ye an jî ecindak nû ye kari miletê Sûrî ji nivir vejine û li dijî vê rejîmê derkeve. Ew imkanî heyî îro ro ku li Swêde bes ku xwepêşandanên Swêde û Idlibê kari bi rejîmê bixîne. Kerem bike. Baweriya min de ev xwepêşandan weke te kerem kir destpêka şoreşa Sûriya tê bîr û bala xelkê û a hemû çavdêran. Û ne dûrî jî ev xwepêşandan hino hino belav bibin li hemû bajar û gundên din û li hemû deverê dil seranserê Sûriyeyê. Destpêka şeroşê Sûriyê şoreşa Sûriyeyê me teva dî xwepêşandana li bajarê Der'a dest pê kir û bi hejmarek gelekî kêm û wekû a Siwêda bi zexm û bi ew tune bû. Û welatên derdor jî û welatên cîhanê ê mezin jî xelk heta demek dûdirêj, heta çend mehê dirêj ji temena şoreşa Sûriyê xelk mutereddid bûn gi dama şoreşa Sûriyê nekin û ew şoreşgêrana û xwepêşanderan hemû bêdost û bêxwedî bûn li ji dervî Sûriyê kesî alî wan nedikir ne kenalê rageyandin û ne welatên cîhanê û ne welatên herêmî û ne welatên erebî ê derdora Sûriya. Pêşa xwepêşanderê anhaka gi li Siwêda û li Der'a jî hinek heye û li Idlibê jî dest pê kir û li deverên din jî tika tika xelk tedaminê bi Siwêdar dikin. Anhaka alem tev di wek dibê çavê wan li va xwepêşandana ye û ez dê belkî gelek welatên cîhanê û hemû xelkê Sûriya jî li dervî Sûriya û li hundirê Sûriya xelkê hacizê tirsê şkenandiye û hazir in gicarek di tevlû va xwepêşandana bibin. Niha ême weko enekesê piştî du roj sê rojê dir biryar heye gi em xwepêşandanekê çêkin li Qamişlo tedaminê bikin bi Siwêdarê bi xwepêşanderanê Siwêdarê û her wiha li deverên din jî ev mesele hino hino rû dide. Di baweriya min de rejêma Sûriya Wê nikaribe xelkê Sûriya bêdeng bike û wê nikaribe bihêle ku xelkê Sûriya doza mafê xwe nekin. Ji ber ku tiştek di destê wê rejîmê tune ye ku karibe xelkê bêdeng bike û hesin û agir jî wekû dîrokê isbat kiriye nikare gelan, şiûban, miletan bêdeng bike. Nikare ku xelkê bihêle ku xelk doza mafê xwe û heqê xwe nekin. Împaratoriyetên gewre, hikûmetên gelekî ji ê rejêma Beşar el Esed a Sûriya mestir û xwînxwartir û tûntir û tûjtir, xwepêşanderanê sivîl li wan welata ew şoreşê xwe bi ser xistin û bi sênga tezî muwacehat de baba û gula û balefira dikirin û ji zorozora wa deselata birin. Ê min ez Di wê bahweriyê de me gi xelkê Sûriya her wê berdewam bin di xwepêşandanê xwe de û di dozê xwe de heta ku mafê xwe werkirin hemû xelkê Sûriya hemû gelanê Sûriya. Anhaka miletê Sûriya hîç hacizê tirsê li pêşiya wê nemaye. Miletê Sûriya miletekî xwedîdost e, raya giştî navdewletî bi xelkê Sûriya re ye û bi taybetî bi xwepêşanderanê Swêda re ye û ew xelkê ku xwepêşandana dikin li hersî parêzgeya û li deverê dî jî ne xelkekî bêxwedî ye. Di baweriya min de ku tadamun çêbibe di nav xelkê Sûriya, di li hundirê Sûriya û li dervê Sûriya ne dûr e ku carek di em bibînin ku şoreşa Sûriya nefsa xwe îade dike û ne dûrî jî gi rejêma Sûriya vê carê wê li ser deselatê nemîne, ji ber gi tecrûbe li ba xelkê Sûriya jî çêbû, li ba xwepêşanderan jî çêbû, wê xelkê carek din îstîfadê ji xeletê xwe bikin. Ê me weko tevger, weko ehzab, weko enekesê em ê bi hemû taqat û îmkanatê xwe Dam û teîd û musaneda va xwepêşandana bikin li her deverekê li ser xaka Sûriya û li dervî Sûriya jî gi xelkê Sûriya, caliyatê Sûriya li welatên din î cîhanê gi xwepêşandana bikin. Ez dibê belkî hemû qîwên siyasî, hemû hêzên siyasî ê Sûrî, ê Kurdî û ê Erebî û ê opozisyonê hazir in gi piştgêriya wa xelka bikin. Baş kek Şelal bi mir bimîn pirsek baş heye derbarê ew dibêjin ev xwepêşandanê îro li Swêda çêdibin planek Emrîkî ye ji ber hinek peywendî di navbera berpirsên Emrîkî li Urdunê û Hikmet El Hicrî yê ku berpirsê Drûza ye çêbûye û ji ber vî hawî jî ev xwepêşandan cara yekem Drûz ala xwe yî ya netewî tê hildan. Ew dibê dozek heye belkî bibe hikmek mentiqak hukm zatî anatomî bidin dirûza heta belkî bê veqetandin ji Sûriye tevayî. Yanî ti elaqeta wê ne bi şoreşa Sûrî re heye erê va salogana derxin wahid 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 şabi Sûrî wahid lê belê bi hemî temwîh e. Planek di bin erdê de heye di bin masê de heye ew plan dixwaze dewleta dirûza ya kevin vegerînin û bibe beşek an serbixwe an jî demî Urdunê bibe. Ti nerîna te di vê meselê çi ye? Wellahî Kekê Ebdulbaqî ê me bi xwe îmana min gelkî bi vê nezeriya muamera û bi wan nerînê wilo kûr û dûr hepkî nayê bi rastî. Heqaîqen Kek Şelal yanî îro ro li Urdunê civiyayê Hikmet El Hicrî berpirsê Drûza bi Emrîkana rûniştiyê û ev ev mesele erd kiriye. Ev mesele erd kiriye. Çima? Yanî pirsek tu tu wek siyasetmedar wek mirovekî Sûrî ev cara yekem ala xwe ya netewî hildidin. Dêmek tiştek heye beriya ne hilnedan beriya ne bêdeng bû. Keke Ebdulbaqî, belkî çar alê Durzî hatine hildan, lê bi deha û bi seda û bi hezara alên Sûrî jî hatine hildan û alên şoreşa Sûriya hatine hildan û slogan û şîaratê şoreşa Sûriya hatine hildan û hatine berzkirin. Û bi deh hezara jî ew xwepêşanderanê li Swêda dibêjin miletê Sûriya hemû yek e û em dawa rûxandina rejêma Sûriya dikin. Lê. Tumûh li ba mukewinê Durizî heyî bê guman û em xelkên Dirûza nas dikin bi me re di nava opozisyonê de îş dikin. Tumûh li ba wa heyî wek siyasetmedar, wek nuxeb, weko milet, weko qaîda cemahîrî ge ew jî taybetmendiyek wa hebe di pêşeroja Sûriyê de. Ge ew jî tiştekî way xisûsî ku wa hebe weko mukewinê Dirzî yanî xisûsiyek seqafî, xisûsiyek cografî heta Karibin ji xwe re peyda bikin. Nixwebin wa li ser va ewa îş dikin. Lê weko em tev dizanin miletê Swêda em tev di wan nas dikin gi miletekî bêtecrûbe yê. Bi xîlafa miletê Kurd gi meselen tevgerek wê emrê wê dirêj heye û xibreta miletê me a tenzîmî û a siyasî heye. Lê ez dê belkî Durzî ne di wê bahweriyê de ne û ne di wê tecrûbê de ne û ne di wê mistewê de ne. Her wiha hedefa Xelkê Swêda yanî evê ku meselen bi kûr û dûr li deverên di îş dikin ku dixwazin berê va xwepêşandana yan ehdafê wê biguherin têkin xizmeta mukewinê Durzî ê me ez weko şexs ne didê wê me ku xelkê me Dirûz li bajarê Swêda li parêzgahê Swêda bibin xwedî mafê otonomî ya bibin xwedî mafê heta fîdralî Ji ber ku ême weko ENKS'ê hûn tev dizanin ku proja me yê netewî bo Sûriya ew e û em doza Sûriya dikin ku Sûriya pêşerojê a ayinde a musteqbel Sûriya yek îttîhadî û hemû mukewînatê Sûrî tê di bibin xwedî maf. Baş e. Gelekî spas kak Şelal. Doktor Mehmûd Abbas pirsekê dike, dibê çima ENKS'ê bi wê xwepêşandana ku hizir dike di Qamişlo rabe, Çima li Efrînê re nabe? Bi kurtî ji kerema te re ez herim cem kak Xurşîd. Ser sera ser çava Doktor Mehmûd yanî ENKS'ê wek em tev dizanin li Qamişlo tewacida wê heye û li Qamişlo kar û barê xwe dike. Lê li Efrîn bi rastî yanî heta berî demekê nêzîk qerareke ENKS'ê hebû Çê nabe here li nava Efrînê kar bike bi şêweyekî wekî dibê eşkere. Ya baregayê xwe li Efrînê veke û çêke. Lê xwepêşandan jî wek em tev dizanin xwepêşandan xelkê Efrînê xwepêşandana dikin rastê ne ENKS'ê dike lê alem dijî wa fesala, dijî wê deselatê, dijî binpêkirinê got çê dibe xelk radibin ser niga û doza mafê xwe dikin û dengê xwe berz dikin û em tev didivînin. Spas kak Şelal. Kak Xurşîd Hin dibêjin ev xwepêşandanên Swêda meselak aborî bû. Ji ber gendelî gelek çêbû li wê herêmê, Be'sî gelek gendeyî dikirin, pereyê xelkê didizîn, xelk xweş xwedî nedibûn. Meselak aborî bû, ne meselak siyasî ye wek ku ana kak Şelal dibêje. Her wekî dî jî xwişka me Fatma Yusuf Muhammed pirsekê balkêş dike dibê hel Swêda hiye bidayê di meşrûa teqsîm fî Sûriye dibê ev tevgera ku çêdibe li Swêda destpêka dabeşkirina Sûriyeyê her du pirs ji te re kak Xorşîd kerem bike. Belê spas bi rastî yanî di destpêka Sewra Sûrî de belkî 750 muzahere xwepêşandan bi rojane her în derdiketin, bi milyona kes li şar'a bûn, tu guhertin çênebû û ew rejîm li cê xwe ma. Zehmet e di Şerq el-Ewsat de ey guhertin bi xwepêşandana çêbibe. Welew Ana ev xwepêşandanê li Swêda çêdibin. Şêx Hikmet el-Hicrî berî çend rokî sînatorek Amerîkî pê riştexilî û got em dama we dikin û em piştgirtiya we digirin û niza çi. Yanî êm ez dibêjim ehlê Swêda dîtin yanî muhemmeş in gelek kes li wan im qatê ye û birçîbûn jî lê pir bû. Rewşa wê nî aborî û nêzîkî Şamê yî belkî 100 kîlometrî û kes lê nem qatê ye rabû Gotin, Em ê rabin dijî wa me rîsalakê siyasî jî bigihînin, em ê alê xwe jî bilind bikin in û divê em di pêşeroja Sûrî de em jî hebin ke wek ehlê Swêda mentiqak hukmik zatî be ya di Sûriya nû de divê cê wana hebe û di warê aborî jî jî dixwazin ino tiştin ji war bên û selahiyatê wana bêhtir bibin. Bi rastî ev xwepêşandanê li Li Swêda û li Idlib jî bandora wê na li ser Sûrî, ew bandora wilo tine bêhtir resaîlên siyasî digihînin, leno menatiqin nîza li Sûrî wek dibêjin mesela Şerqî li Furat e, aliyê opozisyonê, aliyê Xerbî li Furatê û menatiqê rejîmê ne. Ana ehlê Swêda jî xwe reqemek terh dikin, mentiqak îdarî, yanî ew jî dixwazin xwe ispat bikin û ev tişt dihêle gi Sûriye li musteqbel la merkeziyê siyasiyê be yanî bêhtir bi warê dewletek îtîhadî dihere û çiqasî ev tişt pir bibin. Di xidmeta Kurda de ye û çiqa rewşa Sûrî jî dirêj bike tersîxil teqsîm wek dibêje wek mesela Fatma mamosta Fatma xuyakirin da ino ev tişt wextê berdewam dibe teqsîm yanî wê çê bibe ya wê Sûrî fidralî be ya wê la merkezîk siyasî bû her mantiqak newek ji fidraliyetê jêr hebe dikaribin di dema bê de fidralî kwênî diravî hebe, malî hebe û fidralî kwênî siyasî jî hebe. Ev tişt jî gelkî terh dibin, ana Amerîkî jî wek dibê bala xwe dênê, Ewropî bala xwe dênê, opozisyona Erebî jî a dijî Kurda bi wextê ala Kurdistanê hildidan, xelkê ji war gowa ehlê Swêda jî hildidin yanî. Ev tişt ez dibînim ji Kurdê Sûrî re baş e û bes ew tesîra wêna wek dibê di aliyê çareserîk siyasî ji Kurdê Rojava re wê bandora wêna wek dibê pozîtîf be wê bandorek îcabî. Baş e gelekî spas Xurşîd. Gelî camêra em tiştekî bêjin meselak teknîkî şev peyda bû bi me re. Kanala me ya Peyv TV naşxule. Me ew rabitê vê xelekê danî ser malpera xwe ya nivîskar û rojnamevanan. Hûn karin li wir me bişopînin. Wekî dî jî heger komentarê we dernakevin li ser malperê wexta hûn cem min dinivîsîn an li ser malperên dî vê çaxê lêborînê em dixwazin ji ber bes kesê ku dinivîsîn li ser malpera nivîskar û rojnamevanan ew tenê li cem me derdikevin. Yê li cem li ser rûpela min dinivîsîn an ser rûpela Peyv TV dernakevin. Dixwest ez vê bêjim bo dilê we nemîne eger komentarê we li vir dernakevin. Baş e min xeleka xwe ya çara mêvanên me yê ezîz. Xwişka Newroz belê rola ENKSê di koalîsyona opozisyonê de û hêviyên ji komîta nû. Kek Gedo ez ê berê xwe bidim te. Kerem bik ser çawa. Sağ spas. Berê ana yani ev komîta hebû bi destê serokê Mislik bû. Îro ro ketî destê Hadî li Behra yanî yanî wek carna divê şebeşê spî û şebeşê sor yanî her du wek hevin her du eynî tîne ne yanî û berî ana jî di wê komîtê de bûn komîta koalîsyona ya opozisyonê de bûn ya niştimanî Sûrî yanî tiştek ser nexistin ka yanî ti hêviyê te tu wek siyasetmedar tu jî di nav wa de yê ti planên nû henin gelo wê tiştekî nû hatibe guhertin Çima ev guhertin ana çêbû? Xwezka tu me têxi wê dîmenê de. Kerem bike. Guhertin guhertinek dewrî ye û îtiyadî bû, tenzîmî bû yanî ev hale bêtir îdarî bû. Ji salê carekê serokê koalîsyonê îtîlafê tê guhertin û întîxabat çêdibin. Salim el Muslit ev du salê wî serokê îtîlafê bû û dema wî kotayî pê hat temam bû. Hadî li behra xwe kandîd kir xwe re şehand û tewafuq li ser çêbû û deng birin û bû serokê tîlafê. Her du jî mesela ku ji tînakên ya ji ewekên û berê di komîtekê de bûn belkî ez bi vê nerînê hinkî ne mutewafik im bi te re. Hadî li behra weko şexsiyek ne di Meclis Wetenî Sûrî de bû. Hadî li behra di 2013 de hat tevlê tîlafê bû di nav kutla demokratiya de weko însanekî xelkê Şamê weko em tev dizanin û însanekî Li ji derve li Amerîka bêtir mezin bûye û ew bûye û camia temam kiriye. Akademî belê. Û xelkekî neunsurî ye yanî xelkê Şamê ye. Teasuba qewmî û a dînî tune û ne muntemî ye ji ti teyaratê dînî îslamî re. Yanî însanekî bêtir pragmatî ye. Însanekî tecrûba me pê re berê jî dewrak dibû serokê îtîlafê. Piştî ku dema Ehmed di cerba xilas bû di destpêkê de tecrûba me pêr heye, me pêr hat û çû gelekî kir li nav welatê alemê, me xel gelek dîtin hikûmatê alemê bîma fî Îtîhad Ewropî û Şîrakiya Dewlî ez di çend wexta di pê re bûm. Hadî li behra însanekî yani vekirî û munfetihê gelekî li ser qediya kurdî û gelekî mecalê dide kutla kurdî hîrakekê bike û dîfaê bike di ber qediya kurdî de wek tecrûba me berê pê re. Yani ne wek Mislit, Mislit belkî we piştguh dikirin cara. Mislit jî em piştguh nedikirin. Em kutleyek reîsînê di îtîlafê de belkî em gewretirîn, meztirîn kutle di îtîlafê de û em kutla herî mutemasik di nava îtîlafê de. Taban kes nikare me tehmîş bike ji ber ku wesîqeyek heye bi mûcibê wê wesîqê em ketine nava îtîlafê de û ew wesîqa di navbera me wa de di sala 2013 de hatiye îmzekirin ew karê me li îtîlafê tenzîm dike. Îtîlaf îtîrafê dike bi hebûna miletê Kurd bi mûcibê wê wesîqê û îtîlaf dibîne. û pabendî jî gi navê Sûriya meselen wê ne Cumhuriyê li Erebiyê Sûriye bi pêşerojê di wê Îtîlaf Dîfaê di ber de bike gi ne ev nav bi wê Îtîlaf Dîfaê bike gi hemû pêkhatiye Sûriya bibin xwedî maf. Axir ew wesîqe ji 14 xala pêk tê û sala 2013 hatiye îmzekirin di navbera Îtîlafê û navbera Enekesê de. Dewra Enekesê di nava Îtîlafê de di bahweriya min de dewrek serekeyî û dewrek reîsî ye û tevlêbûna Enekesê di nava Îtîlafê de yanî dihêle ku hudûra qediya Kurdî di hemû menabirê dewlî de ji destpêka krêza Sûriya heya niha de hudûra qediya Kurdî hebe li ser masên navdewletî li ser hemû mêzê ku biryar li heqê Sûriya tê çêkirin û tê tesnî'kirin wek ku tê gotin. Yanî dewreyek cew'iya emûmî tune gi kurdekî enekesê qiyadîkî bariz yan di do yan car cara sisê di nava şanda koalîsyona Sûriya de a opozisyona Sûriya tune ne gi li New Yorkê di nav hemû welatê alemê de qediya kurdî Sûrî tê terhkirin di xîlala îtîlafê de. Di bahweriya min de hebûna Kurd di nava muarada Sûrî de û bi taybetî di nava îtîlafê de divê ku xeyarekî stratîcî be. Kurd ku bimînin munezil û karê xwe em carek di vegerînin sikakê bajar û gundê xwe û em herin li Enteriyê û Hilêliyê û Kobanê û Efrînê tenê bixebitin wê qediya me bimîne di nav me tenê di wê dengê me here hebû di xîlala muarada Sûrî re dengê me dir xelkê Sûriya yek û dengê me dir welatê cîhanê û dengê me dir raya giştî a navdewletî û a herêmî û a erebî jî gi gelekî giringê ji rewşa Sûriya re. Ez di raya min de ê min nerîna me tevgera Kurdî beşê ji dervî enekesê Pêwîstî heye ge ew jî di beşên din ê opozisyona Sûriye de bana. Heger tu derfetê bidî min ez ê hinkî vê meseleyê şirove bikim. Mesela niha heyata Kurtî ji ber gelek xalê me hene. Heyata Fawad weko nimûne ji şeş heft mînasa pêk tê. Tevgera Kurdî ew jî çend mînasa ne. Yanî her mînasakê a Kurdî di navbera mînasak muarada Sûriye de ba wê rola Kurd di nava muaradê de, di nava heyeta tefawud de, di nava komîta de Sûrî de ji wilo xurttir ba û wilo ewtir ba. Meselen hinek Kurd li Sûriyê hene, hinek partiyê siyasî hene nêzîkê Qedrî Cemîl in. Û Qedrî Cemîl nav lê dibi mînasa Mosko û sê çar endamê wî di heyeta tefawud de ne û sê çar endamê wê mînasê di komîta de Sûrî de ne. Wextê ku du partiyê Kurdî ê gi nêzîkî Qedrî Cemîl in, nêzîkî wê tewecihê ne, di nava wa di cê xwe bidîtna û mendûbînê wa ehzabê Kurdî di riya wê mîna sêre tevlû Heyat Tefawud bibana û tevlû Komîta Destûrî bibana, yanî ew ya serkeftin bû ji bo Kurda û destkewtinek baş bû û her wiha mîna Saqa Hîra jî wisa ye û her wiha beşên din î yanî ku Heyat Tefawud û Komîta Destûrî jê pêkhatiyê Kurd in hene nêzîkî wê ne, nêzîkî wan teyaratê siyasî ne. Lê mixabin tevgera Kurdî Sûrî tevî ji bilî enekesê hema xwe ji opozisyona Sûriya xeyîdandiye bê sebeb û hemû dûr ketine bê sebeb. Di wextekî Şelal ez barim PYD ew jî hinek grûpên henin di opozisyona Sûrî di nav dikevane hevalê hebin ew jî yanî karê xwe dikin alîkî din. Nizanim ew Cemaeta Qedrî Qedrî Cemîl yanî ez barim eleqeta wa û Apoça xweş e an jî PYD xweş e bev. Ew kî kîjanin ev uturê muarada Sûrî ge eleqetê wa? Ev ê dibêjin muarada daxiliyê, muarada daxil Sûrî. Muarada daxiliyê nizanim bê nav şilolê tê kirin muarada. Muarada em dibêjin a go muteref duwelî a go bi biryarên navdewletî. Mesela niha heyata tefawut nimûne kak Ebdulbaqî bi mûcibê biryara navdewletî 22 54 çêbûye. Ev Muarade, ev cesedê hay ku heye mu'teref dewlî yen. Meclis el Emn Dewlî ev cesedaya ava kiriye. Kurd ji bedêla ku du kesê de ne nûnerekî enekesê û nûnerekî dinî Kurda di riya îtîlafê re, nûnerekî Kurda karîbû di riya Qedrî Cemîl re jî derbas ba û yek karîbû di riya Hesen Ebdulezîm re jî derbas ba û yek karîbû di riya Mîne Sakdir jî derbas ba. Di baweriya min de wê şaxê wek ku tê gotin ji qewla Sûriya ve derbet meelim bû wê Kurda karîba tesîrek meztir bikira, wê temsîla Kurda di nava va uturê muaredê de ji wilo firawantir ba. Lê zorbey ehzabê tevgera Kurdî ê ji dervî enekesê mixabin ketine bin tesîra PYD'ê de di vê meselê de û bê go bifikirin û bê go tehlîl bikin û bê go mesleha miletê xwe xweşik teqîn bikin, radibin ji xew berî go karekî bikin ya wê şerê enekesê bikin ya wê şerê opozisyona Sûriya bikin. Di wextekî de em zanin jî keke Ebdulbaqî Tecrûba Kurdê Iraqê, Kurdê Iraqê bi dehê sala xebitîn û bi dehhezara şuheda danîn, lê heta nebûn beşekî reîsî ji opozisyona Iraqê nikarîbûn mafê xwe bikirine mafekî destûrî. Nikarî îtîrafa navdewletî wadih û serîh peyda bikirina. Em jî divê ji van tecariba îstîfade bikin. Yanî em bibin dijminê xelkê Sûriya ka em ê çawa bikin. Xelkê Sûriya ew in şurekayê me ne dî welatî. Em şirîkê Ereban yanî em mecbûr in. Bêguman spas gelek kek Şela bi rastî gelek pirs hene di vî warî de bes dema me teng e û kek Xorşîd jî me rê dibe em heqê wî jî nexwin. Kek Xorşîd xwendina te ji vê meselê re çi bû yanî ew me got wek çalakvanekî ev komîta nû ya çêbûye ya koalîsyona koalîsyona neştimanî Sûrî Gelo hêvî tê de heye karibe tiştekî pêşerojê ji bo Sûriye tevayî bike û ji bo Kurda bi taybetî bike? Belê mamoste, bi rastî belkî we berî çend mehkê dî wextî Salim el-Muslit reîsê wek dibê Îtîlafê daket mentiqa erebî cê menatiqê tabi'ê wî nav xelkê lê xist û vera dûketin û çakêtê wî nakişandin. Yanî ev ev îtîlafa hanê ji ereba ne meqbûl e. Û dijî Kurda jî gelek tişt kirine. Yanî Efrînê dadger bû ser destê Îtîlafê. Serê Kaniyê û Girê Spî. Xesareta wê na Bêjin belkî mesela dewletî bû kek alaqata Welew dewletî bi bes ew xîtaek siyasî bû jê re. Xîtaek siyasî bû jê re. Îtîlafê heta ana tiştik li ber çava di warê di xidmeta Kurda de tiştik nekiriye. Bi rastî ev wesîqa qal dikin jî qal dikin tiştik tune. Tiştik tune yanî yanî heta ana ka bera Efrînê exlebî Kurd bû ka îtîlafê minhacê Kurdî daxist mentîqê we neftar. Ka ka îtîlafê çi qediman ji Kurda re? Îtîlafê îtîlafê bi rastî tiştik nekiriye. Ez dibêjim Kurd tê de ne te'da Kurd li Kurda tê û wextê Hadîl Behra danîn jî Abdurrahman Mustafa gobzorê wê bê danîn. Yani ji dêvla Muslim. Yani xelkê gişa ser îlamê dî bêçar gotin. Na na bizorê yani yani civatê îtîlafê çê dibin li Tirkî yek Ebû Firqan e ji emniyeta Tirkî hazir dibe. Yani wextê emniyeta Tirkî civatê îtîlafê hazir dibe wê Kurd Kurdistanê çêkin li cem emniyeta Tirkî. Ez dibînim zehmet e, nikarin tişkî çêkin û berî çend roja jî wek dibê Meaz el Xetîb go ew jî berê serokê wê bû ez dibêjim belkî go îtîlaf feşilî û ana ez dibêjim laşik di çê dibi ji opozisyonê li Almanya li Berlînê 20 û 21 civatik heye lîqa Sûrî Demokratî ev xwe terh dike bedîl ji îtîlafê re dibe îtîlaf feşilî cê wê nemaye û xelk nema jê razî ne destê Tirka di tenê de ye. Ji ber wilo dixwazin opozîsyonkê nih çêkin li Ewropa be ne di bin destê kesî de be peraş kesî nexwe maaşa ji kesî nestîne mûçeya û karibe nerîna Sûriya Kurd be Ereb bin Aşûrî bin Kildan bin çi kes be ji miletê Sûrî karibe dengê wana bigihîne di di diwarkî di îtarê la merkeziyê siyasî ye ew newek ji federalî bi ji Sûrî re qal ma qala doza Ereba nakin ev tişt neh çê dibin û ez dibînim îtîlaf bi rastî rewşa wê ro bi ro zehmet dibe û kes ana nema piştgirtiya wê digire yanî ê piştgirtiya wê digirin va dewletê Erebî wextê bi rejîmê rûdinên Ereb jî li dorê neman ma Tirkî wextê Ewropî û Emrîkî dibînin îtîlaf destê Tirka de ye û Tirk wana dibin û tînin ser kêfa xwe, bi rastî bû laşik mirî, ji ber wilo ev lîqa Sûrî Demokratî ana terh dibe bedîl jê re. Kek Xorşîd ez ê cêr de kek Şelal ez ê bixwînim. Dixwazim yanî wexta tu wiha dibêjî bi rastî tu wilo tu me gelkî xemgîn dike. Bêguman ez û te jî belkî mitefiq in û îtîlaf îro ro rolek baş nelîst heta ana. Lê belê tu bivê nevê Erê cem Tirkî nin, hayê dewletên Rojava hene bêjin Amerîka û Ewropa heye jê heye. Û wexta dirin cem Amerîkana jî qedrê wa tê girtin. Wek yanî îro ro tu bivê nevê berî heftê dewlet îtîraf kiribû bi îtîlafê. Belkî ana kêmtir bûne. Lê belê dîsa jî ku dirin wa şandek wa dire Amerîka qedrê wa heye. Şandek wa tên Ewropa qedrekî wa heye. Ji ber îro em bivên nevên çend laşin nû çê bibin jî ew nûnerên miletê Sûrî nin. Heta lew mislet jî hin kilaş xwarin lê babê lê belê yanî ev waqiek e waqiek û çêbûye û divê em qebûl bikin vê meselê. Em hevîdar in em hevîdar in vê komîta nû ya ku çêbûye tiştekî baş ji bo Sûriye jî bike û ji bo Kurda jî bike. Kek Gedo ew pirsek xwişka Fatma bû min dixwest ji te bipirsim. Dibêje سؤال للأستاذ شلال مع التقدير هل تستطيعون التأثير على قرارات متخذة من قبل الائتلاف إذا عارضت مصلحة الكرد؟ Ez ê bi Kurdî jî bêjim ji bo xelkê me yê Bakurî. Dibe ev koalîsyona ya Sûrî heger biryarek da dijî berjewendiyên Kurda gelo Kurd karin tiştekî bikin derbarî we digel ku bi hev re ne bi hev re kar dikin. Kerem bike inşallah. Eger eger xwişka min Fatma Xan mutabaa me kiribe wekû enekesê wekû kutla enekesê di nava îtîlafê de me bi deha beyanat derxistine dijî beyanatê îtîlafê wextê ku ne wek siyaseta enekesê bin. Zêdî carekê Ji bo rewşa Kobanê, ji bo rewşa Efrîn, ji bo rewşa Serêkaniyê, ji bo gelek deverê di ma weko kutle ev yek. A di dua. Ew beyan ew beyan digihê û îtîlafê û dixwînin. Ew beyan Stenbolê derdikeve. Em bi destê xwe datînin ser masa îtîlafê. Ma em kutle Stenbolê dijîn ekseriya me û ekserê wextê xwe em Stenbolê ne. Belê. Bi deha beyanat me derxistine. A dîtir ene kesê weko emanê amê ya weko destaya serokatiyê Ço ewa ya wek bi erebî tê gotin hedith wela herc. Îtîlaf divê çi dibê na. Tirkiye dibê çi ew dibên na. Çi bi xwe nav guhê wa dixin wek ku kurd dibêjin û her tiştî di gelek tişta de muxtelif in. Ji we naxeydin kek şer wexta hûn dibê na hûn bi hev re kar. Îtîlaf îtîlaf kekê Ebdulbaqî ne hikûmeteke û ne eweke ku her xelkê destgir bike û xelkê têke hepsa û xelkê bêdeng bike û wek dibê raya xelkê musadere bike. Îtîlaf wek nadîk siyasî ye Çend kutley opozisyona Sûriya tê de muaradeyî yanî navê wê El-Îtîlaf El-Wetenî li Qîwa Thewra wel Muarada Sûriye û her kesekî bi hurriyeta mutlaq nerînê xwe wek dibêje terh dike di beyanata de û di mewaqifê siyasî de û heta di wufûda de yanî sedifî em di wufûda diçûne welata ez di nava wefdê îtîlafê diçûme Îtîhad Ewropî û em bi Îtîhadê Ewropî tev di rûniştin û me ew kirine û car caran gotinê me û adaê wefd ne wek hev in. Wextê tê ser qediya Kurdî ez diştexilim meselen wextê ez endamê wefd bim bê lîwayê ne wek wa tê gotin ez wekû enekesê dibêjim ez wekû partiya xwe dibêjim ez wekû şexsê xwe dibêjim dewra enekesê di nava îtîlafê de di raya min de dewreke giring e û hebûna wê jî giringiya wê gelekî heye di nava îtîlafê de Kurd di tarîxê de kekê Ebdulbaqî bûn dihiya ezla xwe Ebre tarîx. Yanî niha ka em li dîrokê vegerin, wextê ku Împaratoriya Osmanî herifî, Kurdan nikarîbû xwe bigihanda mehafilê dewlî. Bi deha welat ava bûn li deverê terîka Osmaniya lê Kurd bav û kalê me nikarîbûn biçûna wê derê û nikarîbûn heqê xwe bisandana û nikarîbûn ew siyaset wekû şiyûxê Ereba, wekû qebailê Ereba, wekû xelkê dîtir dikirin, karîbûn tefahemat bi Îngilîza re û bi Ferensa re û bi Amerîkana re û bi Osmatul Umam re dikirin, di wê serdemê de Kurdan nikarîbû bikira. Anha ka mesela Sûriya hinekî dişibû wê na yanî. Sûriya ki ne ava dibe. Kî bixwaze kî nexwaze. Hudûra Kurda wextê ku li ser masê hebe wê mafê Kurda jî hebe. Wextê Kurd li ser masê muxeyib bin ji bo Bêwla Salim El Mislit çima egala wî xwarê û ê di nizam filan tesrîh dayê û ê di wisa kiriye ev giş ne muberîrat in ku Kurd xwe ji nava muarada Sûrî bidin alî. Berî aniha min got gerek ev xeyarê Kurday stratîcî be û bi raya me hereka Kurdî giş divê hicûm bike gi here têkeve nava opozisyona Sûriya de. Belê gelekî spas. Me herin xala xwe ya pênca dema me jî kêm mayî kêmî nîv saetê. Rewşa dawî ya Efrînê û pêşeroja wê. Kek Xurşîd tu wek aborînasekî îro ro li Efrînê gelek rewş xerab e, bi taybetî ji bo Kurda em bêjin. Ji ber gelek raportên çawa tê çewsandin miletê Kurd, mafî tê xwarin, bûye kêm netew li wir li gel yanî netewa yekem bû li wir 99 sedî Kurd bûn. Gelo civaka sivîl em îşê xwe siyasetmedaran civaka sivîl kare karekî ji bo miletê Kurd li wir bike? Belê mamoste ma wextê wextê ge êvara Newrozê xortna wê şem'en ji xwe re pêxistana ji bo êvara Newrozê li Cindirêsê wextê sê çark ji malkê kuştin yanî civaka sivîl û ne a siyasî nikarin ti karî li li Efrînê bikin. Efrînê îro di bin destê şirta eskerî Tirkî de ye û di bin destê hêzê opozisyonê de ne û gelek ketaibê tondiraw ê ana Umemul Mutehîda kirine ser layîha irhabê yanî bi rastî cînosayd. dijî Kurda tê kirin li Efrînê. Malê wa dibin, wa talan dikin, bera wa didin, wa dikujin. Yanî ev tiştê em dibînin li ber çava ev ê wilo piçik jê tê gotin. Ca xelkê ehlê wir bi rastî feqîra nikarin hemû tiştî derxin, newêrin, li di bin dextê de ne. Bi rastî rewşa Efrînê zehmet e. Îro Rûs dibêjin ino ge Tirkî ji bo di nav rejîmê û û Tirka digihe li çareserîk çêbû, dibê divê qaîdê qewaidê Tirkî li mentiqê bimînin. Yanî cê Tirk jê xwe vekişînin jî divê qewaidê wêna lê bimînin, qewaidê wênî eskerî. Êm ez dibînim zehmet e, zehmet e Tirk Tirk ji Efrînê vekişin, Tirk ana Efrînê bi bi wîlayet Kilis girê dane. Wed'ê wênî aborî û iqtisada wê û belkî 18 milyon darê zeytûna tenê lê ne, ev giş bi iqtisada Tirkî girê daye û Tirk wê Efrînê bikin nerîna min de wek mesela Qubrisê nema jê derdikevin, wek Lîwa Iskenderonê berê birin nema jê derdikevin, ê opozisyonê bi kî be yanî ne kar Tirka jê derxe û ne Tirk jê derdikevin û rewşa Efrînê ez dibînim zehmet dibe û gelek xelk jî wê ê mane jî yanî ya ixtiyarê wan mane li wir herin rehmetê ya tiştik bo bê belkî ew jî erdê wan mayî jî here û rewşa wa zehmettir bibe û û opozisyona Sûrî li wir bi rastî û îtîlafiyek jî cînosayd jî Kurda çêkir li wir komîtê sivîl li wir nemane yanî tiştê xelkê nikarîbû meytê xwenî Newroz ê zilzalê veşartina digo ev Kurd dixenzîr e bînane xinav me. Yani ka wê çi civata sivîl hebe li cem va ev opozisyona ev kesê radîkal ev ê dijî Kurda û wicûda Kurda û tarîxa Kurda ti carî li cem rejîmê di ev 50 salê çû de tiştek wilo dijî Kurda çênebû. Bes tiştê ev opozisyon a bi Tirkiyê bi girêdayî dijî Kurda dike bi rastî di tarîxa Kurda de li ser serasera Sûrî çênebûyî. Belkî Hafiz Esed 30 salî ma Mihemed Emîn Silêman Adê tenê şehîd ket di êvara Newrozê de di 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 86 de. Li ser destê opozisyonê bi hezara ser destê Tirka bi deh hezara xelk hatin kuştin û rewş hîna berdewam. Naxwazim zêde bikim ji bo gelek gelek baş gelek me dixwest yanî rola ji bixwe deng rola civaka sivîl yanî îro siyasî belkî nikarin hereketê bikin civaka sivîl karin baştir hereketê bikin ke gedo ez ê pirsê bi rengekî diş te bikim gelo hûn wek enekesê Encûmena Niştimanî Kurdî çi planê we ji bo pêşeroja Efrînê heye? An di hundirê Efrînê çi planê we hene? Gelo wekî dijî ka çi talîqa tirs gotinên kek Xurşîd herî an na? Kerem bikin. Ez naxwazim bi kek Xurşîd re munaqerê bikim bi rastî. Yanî tu dibê çi ew tê ser enekesê wek çîroka Cegerxwîn û ê Xerat. Dibêm ki û ala esas aborînas e. Te mûn dikin, te mûn dikin, mervê wî te mûn dikin. Siyasetmedar yanî ka Xurşîd jî endamê enekesê bû ku ez zanim tê bîra min. Heya ew endamê enekesê bû, enekesê çavî wî betal bû. Lê roja ku dev jê berda ji bo sebebekê enekesê bû nizanim çi. Ev mantiqaya jî hinekî ne gelekî rast e birayê. Ka em ê ser enekesê û Efrînê biaxivin. Ser enekesê û Efrîn yanî ê me niha ka wekû enekesê projeyê me hinik e em li wê derê herin baregê xwe çêkin, meqerê xwe çêkin. Û hevalên me şandin me carê di hevalên me di nava şandê koalîsyonê dirin Efrîn û berê demekê cîgirê Serokê Îtîlafê Doktor Hekîm Beşar di nava şandekî diçû çend rojekî li Efrînê ma xelkê Efrînê dîtin û tiştê xwe camêr hemû nerînê xwe li ser rageyandinê rageyandin xelkê bi raya giştî da naskirin yanî her tişt rewşa xelkê me li Efrîn. Lê tiştên gelkî eşkere hen û wadih hene yanî gerek ka Xorşîd jî zanibe û em tev dizanibin. Sualek biçûk heye. Çima xelk bi hezarê dolara li zarokê xwe didin wa ji manatiqê îdara zatî Gökhan Xorşîd wesfê wê dide ji manatiqê wa diheribînin cem Erdogan. Davêjin nav bomba û ya lê hidûd. Pişta serê Kaniyê û pişta Qamişlê û pişta Amûdê. Û çima eynê Kurda li Helebê û li kampa hezarê dolara li xwe didin ji bo bigihên Efrînê. Tev got nanê wa tinde. Ev sual in yanî divê giva suala em zanibin wek siyasetmedar û wek rewşenbîr me re karibi cewaba wa bide. Çima Kurdê Helebê ê ku ji Efrîn penaber bûne bi hezaran. Didin hewatiya vegerin Efrîn ji bo vegerin malê xwe. Lê çima xelkê Cezîrê bi hezara didin li xwe milkê xwe difiroşin û mal û modanê xwe û hemû tiştê xwe bi cî dihêlin ji bo ku xelas bin. Evana jî hinekî pirs in, divê ku em va pirsa zanibin. Ê me bi rastî wekû enekesê anha kalba me gelekî muhim e ku wetîra vegera xelkê li Efrîn pir bibe, ku xelk vegerin ser malê xwe. Mişkila Efrîn bi vegera xelkê yanî vegera xelkê, vegera kurdê ku jê tehcîr bûne vegerin ser mal û milkê xwe û nav dar û zeytûnê xwe ev destpêka hilê ye. Ev destpêka tetbîa û wed'il Efrîn, Efrîn çû sebeba wê ne îtîlaf bû ne enekesê bû wek ku hinek xelk dixwazin bêjin wek ku mekîna îlamî a PYDê ev serê çend sala dibêje bêtir mumaresatê PYDê, bêtir siyasatê wan î çewt, bêtir îtîfaqiyatê dewlî ku çêbûn, bêtir sefaqatê navdewletî bi taybetî ku di navbera Rûsa û Tirka çêbûn hişt ku Efrîn here. PDKS eger wê çaxê xweşik teserruf kurbana bi hikme mumkin e karîbû li pêşiya wê sekinîbana û nehiştina ku ev tişt bê serê Efrîn. Tiştê ku li Efrîn çêbûne û binpêkirinê ku çêbûn ê me wekû ENKSê lehca me û dengê me û neqdê me di rêya îlam re belkî ji ê PYDê gelek cara bilindtir bû, belkî me êşê xelkê Efrînê giyandiye hemû welatên navdewletî. Şandekî muaredê ya ê ENKSê neçûyî deverekê gi rewşa Efrîn ne ciz'ê reîsî ji wan munaqeşata, ji wa gilî û gazina, weko ku me dîfa di ber Efrîn dikiriye û me di ber Serê Kaniyê dikiriye û me di ber Girê Spî dikiriye, ez bê belkî kesî ji me bêtir dîfa di ber dinekiriye. Ew xelkê ku muqawemet el esr û şîaratê gelkî bilind û kevirê gelkî mezin dixwazin bavêjin, ê me em dibînin kevirê mezin ne elemetê rêxistinê ne. Ewana nema karin tiştekî ji Efrînê re bikin û diyarî jî ewana niha gelekî aciz in ji meşela vegerê. Ê me me bi xwe Vegera wan vegera xelkê li bo Efrînê. Vegera xelkê ku vegerin nav Efrîn, vegera Kurdê Efrîn ku vegerin Efrînê. Ji şeş çilo wê vegerin Efrîn. Ê me bi xwe ev ji me re wekû enekesê aniha hedef e bi rastî û bi taybetî kutla enekesê li nava Etîlafê em ser vêna dişixulin bi bi neşata gelekî mezin û anhaka biryar li ba me heye Emîndariya Giştî a Enekesê biryar dayî ge em baregeha li wir çêkin û gişandê me her rû bên nava xelkê Efrîn ji bo xelkê me bişecicin vegerin ser mal û milkê xwe. Kekê Xorşîd behsa şuheda ê Newrozê kir li Cindêrsê. Şanda me bû a ku em çûn Wezareta Xaricî Tirkî û ev tiştê ku li ser Facebooka tên gotin û li ser betha tên gotin û li ser ragihandin tê gotin me ji wan qewîntir ji Wezareta Xaricî Tirkî got. Û li hewşa Wezareta Xaricî Tirkî ez bi xwe wekû Şelal Gedo li ser Rûdawê axiftim û me şerê wan çekdara kir û me bi nav kirin me got tîror in û me got irhabî ne. Û anha felen gelek ji wan ketine qewaimê meykiya di ê sezaya, ê uqubata, ne ê irhabê. Ez dibê belkî şahdebûna me a ene kesê, beyanê me, şerê me, neqdê me ji wan fesaila re bêtir tesîrê dike ji ê xeyrî me. Rokê jî me cihdikî xwe tewfîr nekirî ku em dîfaê di ber xelkê Efrîn de bikin û di baweriya min de jî wê kesek nikaribe muzawadata li me bike ji bo mesela Efrîn. Kak Gedo bes tiştek heye. Belê kerem bike. Yani ji mezderkî mewsûq yani jêderekî bi rastî gotin jinek ji wa ew çar kesê hatibûn kuştin jinek wa îtîsal bi mer kir komîtek me hê li vir Nerwêc got heta îro ro ew ew grûpa çekdar gefal wa dikin kurek wa tenê maye hertim wî kurî dibin cem xwe tadê lê dikin, çekî wî diqetînin û dibêjin em nahêlin heta hûn jî li vir bimînin. Ka hûn li ku dimînin wê çaxê? Mamosta Abdulbaqî, gotinê wê jinê rast in û dengê wê jinê û dengê wê aîla pêşmerg hatî me jî. Wextê hevalê me Doktor Abdulhekîm Beşşar çûbû wê derê çû Cindêrsê û bi wê aîlê rû li mala wa kombûn kir û gelek gilî û gazinê xwe ji wan fesaila kirin. Û di civaka a berî talî de a koalîsyonê ev çîrok li ser masê hat guftûgokirin û me gelekî dîfa di ber dikir û di bahweriya min de ew fesailê ge ew xelkana şehîd kirin şeva Newrozê niha gelekî hatin êşandin. Ewan sezayên gelkî tund û tûj bi heqê wa hatin kirin û anha ew her şeş kesê ku ew komkujî çêkirin di hepsa de ne û belkî hukmê wa jî muebed in. Û me dawe li tirka kir û me li Emerîkiya kir wê çaxê û me li Frensîya kir û ed nava wa şandê ene kesê de bûn ku me dawe li wa xelka kir, me got divê ku mehakimê wa li deverên nezîh çêbibin û eger li nava menatiqê koalîsyonê çêbibin bahweriya me ne mehakimê wa tê. Û ne bi hepsê wa tê û ne bi ewê wa tê. Divê çavdêriya Tirkiye hebû, divê a Amerîka hebû, divê a tehalûfa dewlî hebe ge ew xelkana, ew mucrimana eqûbatê xwe heqîqî wekî dibêjê bixwin di hepsa de, di hepsa bimînin, sezayê go qeda, mehkeme, dadga li wa bike, divê go bibhirin di hepsa de. Belê gelekî spas. Xwişka me Guhar Memo dostek me yê ezîz e û nivîskar e. Di pirsê wê hene. Pirsa yekem dibê ew qasî we bi ereba kar kir opozisyona erebî de ereb li me zîvirîn û te'dêl me dikin xelkê me li Efrînê. Li vir pirsa di dua dibêje Tirk êrîşên xwe berdewam dikin. Gelo vegera Kurdên me li Efrînê xeter nîne? Yanî xeter ser we heye tune ye eger vegerin. Dibêjin cihê mirinê nîne yanî wan nakujin bo miletê me yanî ne cihê mirinê wexta ku vegerin Efrînê gelo çi bersiva te ji bo vê ye? Na na ne cihê mirinê ye xelk vegeriyane zêtirî hezar aîlî vegeriyayê nav Efrîn ji çend sala vir de. Ê ku vedigerin jî Tirk bi xwe hicûmî wan nakin û ev veger çê dibe bi tensîq bi Tirka re û hayê Tirka jê heye û me bi xwe wekû enekesê me zêdî careke ji Tirka re terh kiriye. Tirk dibêje em bi hacetê teawuna we ne hûn jî teawunê me re bikin kî vedigere bela vegere ser sera ser çava em nikarin bera xelkê din ji malê we û em nikarin bera xelkê din em nikarin xelkê me ne bikin ku vegerin ser mal û milkê xwe û modanê xwe û nav darê xwe û li welatê xwe jiyana xwe berdewam bikin. Bi sebaret bi pirsa di wê hevala dîtir Ge em me bi erebar îş kiriye û ma ka gelo heya kîn ya êm em ê bi erebar îş bikin bêsînor bêhudûd yanî em ereba dibînin welatiyê xwe em ereba li Sûriya dibînin biraderê xwe em dibêjin bi erebî aş el uxuwe el erebîye el kurdîye û em dixwazin ev şiara tersîx bibin û ê me dibînin ge em erebê Sûriya bi edaleta qediya xwe nedin fêmkirin em ê nikaribin tiştekî ji miletê xwe re bikin heta erebê Sûriya piraniyê wa Em qanî nekin bi edaleta mafê miletê Kurd û bi hebûna miletê Kurd û bi edaleta qediya Kurdî em ê nikaribin qediya xwe hel bikin û nimûne berî niha me got Kurdê Iraqê ne hetanî ku Erebê Iraqê deng nedan destûra Iraqê taze fîdraliya Kurdistana Iraqê nebû mafekî destûrî û bi zemanatê dewlî û umemî ji bo tofîr nebûn em jî wekû Kurdê Sûrî divê îstîfadeyê ji tecrûba birayê xwe yî mezin bikin nabe em bi ewatifa teamilê bi siyasetê re bikin. Gelekî baş kak Şelal. Kak Xurşîd tê telîqek te, komentarek te li ser vê babetê heye bo me re xala xwe ya piştî wê. Te mesela Efrînê. Belê mamoste Şelal got xelk pera din yanî xelk pera din heta ji Rojava direvin û xelk yanî wilo vedigerin Efrînê. Ez dibînim ino Efrînê jî xelkê vedigerê vedigerê mal û milkê wal wir e ji ber wilo vedigere Efrînê ya cawa bavê wal wir xitiyar in mecbûr in vegerin xelkê vedigerin Efrînê û yanî bi hene hezarê darê wa hene darê zeytûna her darek zeytûna emrê wê 5000 sal e naxwazin mal û milkê xwe wilo bihêlin ji ber wilo dixwazin vegerin Efrînê û ê Rojava ez dibînim yanî belkî xinik ji vê ştixalî aciz bibin hewes çêbûye li cem xelkê Rojava giş li hevdû dinerin divê derkevin Ewropa. Yani ev Ewropa ev li cû çêbûyî ne ji bo Bûyî model, bûyî model yani. Bûyî model. Bûyî model yani her kes divê bê Ewropa. Xwa filan kesê hatî divê ew bê, birê wê hatî divê ew bê. Ana jî xelkê xwedî pere tên. Ne Ez vê xelk ji bo modelê xwe nabêjim. Xelk ji bo modelê xwe nabêjin nav bombakeke xweş. Xelk lêmne xelk dirin metarê Şamê ji metarê Şamê tên Yunanê ji Yunanê tên. Yani yani xwe nabên çîkê perê xelkê hen û xelk tên yani xelk xaniyê xwe difiroşin xelk xwazin jiyana xwe xweştir bikin. Yani xwazin xwe tişkî çêtir bikin. Spas kak Xorşîd ez ê dengê te bigirim bo dengên başere xelkê. Îhsaiya dawî ya Ewropiya got sala çûyî ez barim sala çûyî ba nîv sala çûyî nîv sala ana 232 000 koçber ji herêma Rojhilata Navîn piraniya wa Sûrî hatin Ewropa. 232 000 kes. Bêguman ne hemik kes berê wa henin karin derkevin. Piraniya miletê Sûriye karin bêjin 95 sedî feqîr in ew pere cem hatine ku derkevin. Bes ji ber zulm û zora li watê ne li herêma Rêveberiya Xweser li Idlibê jî ji Idlibê tên ji mentiqê Şamê tên, mentiqê Nizam tên, ji heme derê Sûrî tên, ji ber zulmek heye, fiqrek heye, bêkarî heye, yani gelek tişt xerab henin, ji dema xelk direvin. Baş e me xelka xala xwe ya şeşa dema me gelekî kurt ma ribik saet me ma. Xwişka Newroz ji kerema te re ji me dê ser ekranê. Peterson li Şamê dixwaze berdewamiya komîta destûrê bike. Çi hêvî hene? Ke gedo ez ê vê pirsê yekser ji te bikim. Wek em dizanin mesela Cinêfê nema li Cinêfê dikarin bicivin cihek dîtin bajarê jî paytexta Omanê li Omanê çêbikin Mesqetê an jî li Oman bezbarim li wir vê ew komît birêve bibe. Komîta ya destûrê ya ku destûrê çareser dikin ji opozisyonê û ji rejîmê gerek berdewam bikin. Gelo hêviya te heye ev mesele berdewam bibe û rola ENKSê yanî ji bilî nûnerê ENKSê di hundirê komîta destûrê de ti hûn wek pozisyon hûn li ser vê meselê diaxivin heger carek de em herin vê civînê ka planek we heye ecindak we heye kare me têxe vê sûretê de. Di baweriya min de civînê komîta destûrî civînên bêencam bûn yanî 12 13 cewle 12 13 ger kirin nikarîbûn li ser cedwel emel îtîfaq kiribane şandê rejîm û şandê opozisyonê. Niha bêtir mesela komîta destûrî teqîd bûye piştî yanî ezma Ukrayna piştî herba şerê Ukrayna Girûs yanî mu'terid dike ew civat li Umma Muttehîde çêbin li Cinêf carek di tev ku Swêsra welatekî muhayîd e lê Rûsya qebûl nake. Ev îtîfaqa ku çê bûye belkî hîn ne mu'len baş ke her Uman, Uman dewletek ne muhayîd e. Uman bêtir bi ser rejîma Sûriye ve yanî mixabin maalesef. Hey'a tefawud a opozisyona Sûriya taban li ser vê pêşniyarê û li ser vê ew li ser vê tewecihê her ne muwafiq û mu'terid e. Lê em tev dizanin jî ku mesele ne destê wî de ye. Heya niha tesewira opozisyona Sûriya a muarada Sûriya bi giştî naxwazin xwe bikin mesûl di ber feşela emeliya siyasî de li pêş mujtemeê dewlî ya li pêş Umam Muttehîde. Ji ber ku ev civat çê dibin, civatê Hey'a Tefawud jî û ê Komîta Destûrî jî wek ku berî niha me behs kir di destpêka civata xwe de ev ava bûne ev komît bi mûcibê biryara 2254 a Meclisa Emn Dewlî û her mutemerê Soçî jî ku mutemerekê navdewletî bû li ser tesdîq kiriye yanî. Bi va her du kom muesesatê dewlî ev çîrok ava kirin û ev mesele berdewam e emeliya siyasî. Muarada Sûriye heya niha ew biryar û ew tesewir li ba tune ew vê emeliyê îfşal bike. Lê muarade bêhêvî ye ji van civata bi taybetî civatê Komîta Destûrî û Hey'a Tefawud û Komîta Destûrî jî zanê ku wê nikaribin heya çend sala jî ev civat bi vî şêweyî berdewam bin û ev eqliya rejîma Sûriya bi û ev dostê wî bi vî şêweyî dema wî bikin wê nikaribin cimlakê ji destûra Sûriya binivîsin. Heya niha tiştek nehatî nivîsandin, gotinek ji bo destûra Sûriyayê taze nehatî nivîsandin. Di baweriya min de ev ger li bajarê Mesqetê paytexta Uman çêbibî jî wê ti encamê wê tune bin û her enekesê û opozîsyon jî ji van civata bi rastî bêhêvî ye lê her du alî jî wê lê hazir bibin. Enekesê jî wê hazir bû, opozîsyona Sûriya di baweriya min de bi hemû beşê xwe wê hazir bibe ê ku mu'teref dewlî yan taban. Gelekî spas. Kak Xurşîd ji ber berî ana te bi Geir Peterson te kar kiriye. Nerîna te çi derbarî vê gava wî gelo wê ev gava wî herî serî an na na herî serî? Belê mamosta bi rastî şeş heft civat çêbûne heta ana ji lijna destûrî re. Ev civata dawî ana wê wek li gor Peterson hat Şamê bi wezîrê xariciya Sûrî rûnişt gotin em ê li Mesqet vê civatê çêkin. Wê rojê em bi yekê rûniştin ji lijna destûrî got heta ana gavik jî me navêtiye di îtarê destûrî de. Yanî tiştek pêşketin çênebûye di îtarê destûrî de û bi rastî geher Mesqet jî cardî no Wê li dora hev herin û bên wek mamoste Şelal got zehmet e ge ti gav bê avêtin di warê di warê destûrî de ji ber piştî rewşa Ukrayna rewşa rewşa Sûrî cemidî yanî îro Amerîkî û Rûs nema li hev dû rûdinên Ewropî û Rûs nema li hev dû rûdinên mewdûê Sûrî ma cemidî Manatiqê rejîmê Rûs tê de ne, manatiqê Şerqil Furat di bin destê Amerîka û Ewropa wana de yê quwetê Tehaluf Dewlî ne û aliyê dijî Tirk di bin destê Tirka de yê wed'ê Sûrî ma cem dî heta wed'ê Ukrayna çareserîk siyasî çênebe û ew jî dûr e rewşa Sûrî wê wilo bimîne. Belê spas gelek rast e. Berî demekê. Nûnerekî NATO li ser televîzyona Norwîcî got, got şer jê pirsîn got şerê Ukrayna û Rûsya gelo wê nêzîk çareser bibe got na. Got bi kêmasî 5 sal jêr dibe. Û berî wê jî Ger Peterson muqabelek dîsa ser qenatek Norwîcî kirin li ber bûm jê pirsîn pêşeroja Sûrî kir çareser bibe. Got gumana min de yanî eger çareser bibe 10 sal jêr dibên heta çareser. Demek bi rastî jî Xwedê me înê miletê min li hundirê welat be. Eger em girêdayîn be cindatê Amerîka û Rûsya û heta ew di nav xwe de xweş bikin û yanî gelekî wê giran bî ji bo miletê me û heyata wî jiyana wî ya rojane. Xala me ya dawî maye û 10 deqê me manin. Em hêvîdar in va 10 deqe em biqedînin. Xwişka Newroz xala me ya dawî ji kerema xwe re. Balyozxana Amerîka li Şamê wê vê bê veguhestin bo deverek din. Gelo dibe ew dever rojava be? Wek ku hûn dizanin belkî we li elamê xwendibe heta logo li ser Twitterê logoya sefareta em bêjin sefareta em balyozxana ya Amerîkî li Şamê nema danî li Şamê li Sûriye daniye. Gotina Şamê ji bin wê loga xwe derxistî hertim datanî sefaret yanî balyozxaneya Amerîka li Şamê. Gotina Şamê rakirine danî Sûriye. Demek heta dibêjin rejîma Sûrî jî gazina dike dibê bela ev sefaret li vir nemîne li ber dijî wê dinivîsîne. Hertim ser Twitter bi rastî jî rexna rejîmê dike. Heger hat û çêbû ke gedo yanî çendî wê ev mesele rast be wê bê veguhestin ev balyozxane gelo hêvî konsulîk em nabe ji ber mesele protokolî nikarin balyozxaneya xwe hemikî bînin rojava bînin deynin Qamişlo. Karin belkî konsulîkê çê bikin. Tibê ew hêvî heye ku Amerîkan konsulîkê li Qamişlo çê bikin. Ez dibînim ev yanî newek ji enwaê fişarê ser rejîma Sûriyê wextê ku Amerîka wisa dike. Belê. û ne dûr e ne mustebed yanî Amerîka tiştekî wa bike. Lê ême malumat li ba min tune ne bi rastî bi Amerîka sefareta xwe bibe li ku derê deynê yanî li deverê jêr desalata opozisyonê de ya deverê PYD ya li deverên de wek em zanin Sûriya anha perçewerçeyî yanî sê çar hikûmet li ser xaka Sûriya hikûm dikin. Lê Amerîkî jî ecendatê wa hene û ecendatê wa jî zor in yanî ew in. Amerîkî wê sefareta xwe bibin li ku mumkin e ne dûrê ku bibin xaricî Sûriya jî yanî. Tiştên wisa jî karin bikin. Yanî karin bibin dewletin derdorê Sûriya. Ne dûrê ku bibînin Kurdistana Iraqê. Ya bînin Iraq, ya bibin Urdun, ya bibin deverên din ser sînor deynin. Ême bi xwe ti malumat li ba min wekû şexis tune ne heqîqet. Belê gelekî spas. Kek Elîka dema ku heger hat û çêbû Konsulêk Amerîkî li Qamişlo hat vekirin. Wê çendî fêda wê, sûdeya wê hebe, mesela ekonomî, mesela hereketê wê baş bibe an na? Belê destpêkê ez dixwazim bêjim belkî mamoste Şelal dî ez dev davêm enkesê ya wilo ne mesela ez dev davêm ez dixwazim ez dixwazim enkesê bi rastî xwe biguhare karib xidmeta milet bike hêviyê milet tê de hebûn tamam paylo Li gor paylozxaniya paylozxane a Amerîkî li gor berî berî du heftiya sê heftiya Amerîka go gelek ji karmendê xwe mewzifê xwe medenî daxistine Sûrî û ana jî di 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 Facebookê de di ji xeyrî Twitter ew navê bûyî X ana guhertin hesabê xwe guherand dibêjin em ê sefara xwe Yani sefara Amerîkî, sefaret Wilayet Mutehide li Sûriya. Ne maqul li manatiqê opozisyonê çêkin. Yani manatiqê opozisyonê bin destê Tirkî de û zehmet e û û wextê li Şamê jî nema Rojava yani ihtimale mesela Merok arê belkî Hesekê be belkî Rimêlan be belkî manatiq Nawilo jêr bi rastî wê wextê ev tişt ev gav bê avêtin Yani Emrîkî dibê gelek Emrîkiyê me hene, raiyê me hene, divê em dema wa bikin, alîkariya wa bikin, wextê tiştin ji wan lazim be, wekî dijî ji bo rewşa Sûriyî siyasî, ji bo karibe li ser siyasetê, li mentiqê bê çawa bikin, çilo bike û ev wê fêda ku wê na ji Kurdê Sûrî re hebe bi taybet dereca yekê, a di dua ji rêveberiyê re û menatiqê rêveberiyê û quwatê tehalûfê dewlî jî wê bêhtir karibe rola xwe bistîne û ev piştgirtinik jî bîbe ji Kurdê Rojava re bi wextê konsulîk wilo Amerîkî. mezin wek dibê lê çê bibe û ez dibînim yanî pêşerojê de yanî ne maqûl Amerîkî ji mentiqeyê vekişin ev qaîda tenef ev qaîda Amerîkî mezin heta wê bedîl bij qaîda Incirnik jî re û dijî Îranê û dijî ev kesê dijî demokratiyetê û dijî meşrûê Ewropî û Amerîkî yanî ev sefaret wê çê bibe û di xidmeta Rojava aborî jî de û siyasî jî. Gelekî spas Xurşîd. Ez ê dengê te bigirim ji bo baş dengê min here xelkê. Baş e pênc deqê me mane ez hêvîdar im her yek ji we bi deqakê eger tiştek bala wî de hebe dixwaze bêje di vê xelekê de. Her yek ji we deqakê hûn ê biaxivin û paşê em ê xatirê xwe ji temaşevanan bixwazin. Kak Gedo fer kerem bik. Spas. Ême yanî em naxwazin miletê xwe perwerde bikin wî têkin xew nade. Û Kurda yanî ibre tarîx hevdû xistî xew nade û daîmen em bi xewnê xwe sedimîn yanî. Daîmen serê me li hedê ketiye, serê miletê Kurd û serê qediya Kurdî û serê siyasetmedarê Kurd û ew xewnana nebûne heqîqet yanî. Yani ez nizanim wê çawa li tenef ya li xeyrî tenef wê qaîdak Emerîkî çêbibe bibe bedîl ji qaîda Encerlî kire. Yani ev terhaya li ku ye û gelo çima wê çêbibe û çima wê Emerîka wisa bike. Yani Emerîka em tev dizanin ku anheka stratejîya wê beramber Sûriyê û beramber Kurdê Sûriyê piştî ku Biden bûyî serok debabî heta atalî. Û di ehdê Trump de ne debabî bû rast e Lê Kurda û îdara zatî bi xwe gelkî jî destê wê ji dû Trump xisirîn. Trump bû êgo serê kaniyê tenazil jê kir ji tirkar û ew xelkana hemû şeridandin. Yanî daîmen em ê kabê xwe li ser pişta Amerîkaya bavêjin û me xwe û miletê xwe têkin xewnadê û Amerîka bê ji me re esa sehriyê destê wê de ye û wê cinetekê çêke Kurdistanek wek cinetê. Ez belkî ev tiştana hinkî dûrî aqilan e. Ez bi hêvî me siyasetmedarê Kurd û çalakvanê Kurd û rewşenbîrê Kurd û ragihandina Kurdî jî tev dê camêrê wek we teamulê bi weqaear bikin. Yanî siyasetek mewdûî, tiştên mewdûî em ji miletê xwe re bêjin gi xelkê me neseddimin. Em xelkê xwe bi tiştê vala û bi xewnê mezin nekin xewdi. Gelekî spas Kak Şelal. Kak Xurşîd bi deqakê ji kerema xwe. Belê spas. Bi rastî em ê êm ez bi waqiyet diştexilim û cizek ji waqiê mentiqê me. Yanî berî fetrakê wetî berî çend salekî çawa Tirka qaîda Encirnik dijî Elmanya bûn ji Amerîka bû girtin rabû teyarê xwe birin Urdunê. Îro wextê qaîda tenef ew erda mezin hiqûlê nefteyê mezin ê êl dêrê marûf tê de yanî Emerîkî dev mentiqê bernadin ewelen piştî ew Rûsya telê hev ketin mustehîl dev jê berdin Frensî jî qebûl nakin Ewropî jî qebûl nakin dev jê berdin û a de ino ino Kurd li ser erdê dişixulin yanî wextê tê bê qesed ev quwetek eskerî ji Emerîka lazim e siyasî ma siyasî û ev ehzabê biçûk bi rastî tişkî nakin ev Quwetek eskerî hebe, îdarat hebin, ev ji Amerîkar muhim Amerîkî bêtir buar didin û distînin û karin li ser ava bikin. Bes wekî wekî mero biştexile ya beyanata bi rastî tiştek pêk nayê. Ev mijarek gelekî mezin e gelekî spas kir. Wekî dijî Amerîkan li wir ji bo îrada Îranî çênebû, Hîlal Şîî jî çênebe. Wicûda wê bimîne di demek baş de. Gelekî spas ji bo her duka mêvanên ezîz Şelal Geddo û Xurşîd Elîka. Spas gelekî, spas gelekî ji bo hemî temaşevanên ku ji me nivîsandin û yê ku silav ji me şandin û yê dawî jî bavê Alan, silav û rêz ji bo wî. Temaşevanên hêja em hatin dawiya xeleka xwe heta xelekeke dî bimîn di xweşiyê de şev baş. Şev baştir. Şev baş. Şev baş.